Zanîngeha Kurdî ya Online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin. Hevala hêja merheba ji we teva re hûn hemû bi xêr hatine. Îroj hûn dizanin dersa me ya mamoste Profesor Doktor Jan İlhan Kızılhan ya etnopsikolojiyê ye. Par jî çend semîner mamoste çend semînerên li ser vê mijarê pêşkêşî beşdarên par kiribûn. Îja îsal me dîsa jê rica kir ku me bêxwedî nehêle û dîsa tev li bernameya me bibe. Bernameya Zanîngeha Kurdî ya Online ji bo ku kesên ku bi dû re haye wan ji perwerdehiya Zanîngeha Kurdî çêbûye ew jî bikarin jê îstîfade bikin. Ji ber ku ji bo kesê ku nizane bibêjim mamoste Jan İlhan Kızılhan li ser têgihîştineke yanî warekî psîkolojî, ilmê psîkolojiyê yê nû dixebite ku temenê avakirin û pêşxistina vê dîsîplîna nû jî ku jê re dibêjin etnopsîkolojî, nîqaşên ser wê jî nagêje dewreke gelekî dûr, tiştekî nû ye ku mamoste Jan İlhan Kızılhan bi xwe jî yek ji pêşeng û û nûnerên vê dîsîplîna nû ya yê herî xurt e. Berê jî di Di çarçoveya hin bernameyan de min hevpeyvîn jî pere kiribûn, me xwestibû em vê mijarê bêtir jê fêr bibin. Îja ez gelek kêfxweş im ku îro dîsa û tevli me ye û ez dibînim ku vaya di nava beşdaran de mamoste Abdurehman Reşo jî li vê derê ye ku ew jî psîkolog e li Zanîngeha Renê dixebite. Ew jî hûn ê dewreke din de di wextê mîadê we hat hûn ê bikarin li nêzî têdayînê wî yê ser psîkolojiyê jî li xebatê wî jî guhdar bikin. Ji îro em ê dorê ji mamoste Jan Îlhan Qizina re bihêlin. Ew ji xwe ji me çêtir zane û dikare baştir dersê bi rê ve bibe. Mamoste hema ji te re dibêjim ji ber ku pandemî û karantîna ye em giş nexweş ketine yekî mîna te ji me re lazim bû. Kerem bike tu bi xêr hat mamoste. Zor spas Kek İbrahim, zor spas bo hemû beşdaran ku ev derfet îro heye. Rastî gelek kêfxweş bûm Kek İbrahim, muzîk ser bûm got qey îro konsert heye ne hewce ez kar bikim ez ê tenê muzîkê guhdarî bikim bo ev re lê mixabin doriya min e. Ku kerema xwe tu karibî ew heq bidî min ez PowerPointê xwe diyar bikim baş dibe. Belê mamoste min tu weke ko anîmatör binav tu karî Ha zor baş. Kerem bike mamoste. Belê. Pêşî dîsa spasiyê dikim ku derfetek we îro daye me bo dema borî dîsa programeke wisa we çêke rastî çaxê ku ders em didine Kurda bi taybetî niha Kurdên me li Rojava an li heremên din ên ji me re hinek zamet tê ku em basa der û der bikin û trawma wan bikin ji ber ku mirovê me hemû dûr de dijîn û şahidê van trawma ne. Ev roj roj jiyan de çavê xwe dibînin an dîrokê jî dîsa tê ser rojevê. Lê dîsa jî bawer dikim feyde heye. Baş e ku hinek alî lêkolînî em hinek çerçove bine ku çawa tê têgihiştin. Cenabê Kek İbrahim dîşe bas kir ev teqrîben 20 sal e ser vî karî dikim. Em wek berê zêde etno bas nakin, ji ber etno hinekî teng e. Em zêde transcultural bas dikin, yanî navbera çanda de û grûpa de. Nexweşiyên psikolojî çawa ê derûnî çawa peyda dibin û derbasî nifşandinê jî dibin ew yek babê dike. Lê ez min dersê xwe sê dersê xwe vê carê amade kirine. Deqake ku çêbibe baş e. Yek îro bi taybetî dixwazim hinekî gelemperî wek pêşgotinekê amade kiriye ser Kurd û travma alê dîrokî ve. Hemû kesên ku niha dîrok nasin û dîroka Kurda baş ji min çêtir baştir zanin biborin mesela mebesta min ew e sala diyar bikin kîjan sale çi karesat çêbûye kîjan qirkirin an jenosîd çêbûye. Ez dixwazim geleperî fikrekê an bi we re em gerekê vegerinin tarîxa Kurdistanê. Em hinek çi dibe ku hewqas bûyer, hewqa karasat, hewqa hewqas jenosîd tê de serê miletekî û ne tenê ya nifşekê. Em dizanin mesela li Afrîka Amerîkaya Bakur 1800 1700 hinek karesat têne ser ser komekê ku piştî 150 salê hê jî neviyê wan, zarokê zarokê wan hinek nexweşiyan derbas dikin, ew nexweşî hê jî xilas nekirine. Tenê nexwe nexweşiyên travma ne, hemû organ yanî beden û laşê me ji hicrê dest pê dike ê biyolojî heta ê nefsî, derûnî û ê civakî têne guhartin. Ser ên Holocaust hinek tespîtê baş hene ku lêkolîn hatine çêkirin ku ev navbera ji çaxên qirkirina ya Yahudiye de şerên cîhanê ya cîhanê ya duwemîn de çar niviş niha nivî ew kene ku derbasî wan bûye û hê jî hinek nexweşiyên semptomên ên travma an jî ê psîkolojî derûnî peyda dibin. Lê em ji xwe Kurda bipirsin, alê Kurda ku ne yek karesateke, bêguman hema bibêjin her nifşek carekê karesatek kêm zêde dîtiye an jî bûye şahidekî karesatê. Her dem jî alên têgihîştina nexweşiyên psîkolojî ne şert e her dem bi xwe tiştek were serê meriv. Cana mirov bi xwe çavê xwe ne teşqela dibîne, ew teşqela hew tesîr ser mejiyê meriv, ser ruh û giyanê mirov dike ku meriv nikare ser derbas bike. Kuştina kesekî ye, mirina kesekî ye, teşqeleyeke şexsî ye an ya komî ye ku ew tesîr ser me çêdikin. Ji ber wê îro taybetî dixwazim hinekî ser wê bisekinim û psîkolojî an derûnî ji bo însan çima pêwist e? Yani em hewceyê pêwist e yani psîkolojiyeke me hebe an derûniyeke me hebe an jî organ heye, biyolojî heye, aqil heye, dil heye, hemû tişt kar dike ku em baş lê xwedî derkevin. Çima ji bo jiyanmayê çima psîkolojî hewce ye? Dersa were taybetî zêde ilmî, zanistî, hinek lêkolînê ê hatî kirin ê me kirine dixwazim were parve bikim. Yanî travma çi ye? Bi taybetî post-traumatic stress disorder yanî piştî ku tiştekî hatî qewimî, piştî wê qewimandinê û bûyerê gelek tişt têne guhartin. Derûniya meriv de, mejû meriv de, di alê bedenî de nexweşiyên din ê te re peyda dibin. Wek depresyon, tirs, êş derbas dibin. Û dersa dawiyê dixwazim bi transgeneration trauma yanî bi taybetî ji bo Kurda ez bawer kim hinekî taybetî pêwist e ku em ji ku derê hatine ku derê û çawa ew tesîr li ser me kiriye lê her wiha jî em çawa karin derbas bikin. Yani hine caran em gelek negatîv jî wan tişta şirove dikin ku kesekî ku ketibe travma wê travma êdî xilas nabe. Lê dîsa jî em dibînin piştî 4000 sal û zêdetir e Kurd dîsa jî bi şiklekî baş ne baş dîsa ser piyan e. Ji ber ku em dibînin gelek komên biçûk an mezin li cîhanê ku rû bi rû wan karesata bûne niha nemane kes tune. Ne zimanê wan heye, ne kultura wan heye, ne şexsiyetê wan hene winda bûne. Yani bi hezara bi seda kom di Afrîka birin Asya dûr bibîn ya li Kurdistanê hela bibîn gelek komên niha hêdî hêdî ew jî hinda dibin diçin. Lê dîsa babêtekî Kurd ser piyê xwe hene bi şeklekî ber xwe didin. Yani ecêba guman heye ku ev karasat û travmayê ku Kurd jiyane tiştek daye me. Biyolojiyeke me bi şeklekî guhartiye. Em Îngilîzî dibêjin resilience an resilience qeweteke hundirû ya biyolojîk heye ku kare di demên alozî û karasatan de xwe biguherîne, şiklê xwe biguherîne û her wiha kare. Çêtir ku nexweşiyên dîsa nû werin wan baş bi kar bîne an wisa nexweş nekeve. Yanî taybetiyeke Kurdan heye ya transgeneration trauma ku belkî ji bo jiyan mayê hine teknîkê nû fer bûne. Yanî ne bi zanebûn lê ew ji alê xwezayiyê dibîne alozî ye, karasat heye. Ez şexsî, malbat an bi kom an bi gel an milet, netew ez çawa karim jiyana xwe bimînim? Belkî em dawiyê karim hinekî ser wan tişta biaxivin ji ber ku her tişt ne wisa negatîv e. Pêşî vê jî bibêjim kesên ku travma dîtibin, kesên rû bi rûyê karesetên mezin bibin ên şexsî an civakî weke Anfalê, weke Şengalê, weke niha li Afrînê ye an dîrokî de li Mehabatê ye, Şêx Seîd e, Seyid Riza ye û gelek tiştên din ê û Geliya Zîlan e. Gelek karesetên wisa hatine serê gelên Kurd. Dîsa jî bi şiklekî ew çawa wê çareser dikin? Di mejî xwe de çawa tomar dikin û alî kulturî tesîr bandor ser dike. Yani ji ber ku niha min planîna plana ya dersên cenabê we hemûye dît gelek ser wêje, çandiye, ziman e. Ez bawerim hêdî hêdî di aliyê lêkolîna de jî pêwendiya travma û tesîr bandora travma li ser wêje û zimanê kurdî jî gelek pêwîst e. Niha lêkolîn gelek kêm ser hene. Yani em çi şeklekî diaxivin? Çi şeklekî em tiştekî şirove dikin? Ew çi şeklekî kare ji me re bibe weke terapî, weke dermankirin, îlaçkirinê? Ez dibînim kultur perçekî xwezayî ye û dînamîk e. Gava dibîne ku milet di aloziyê de ye, milet bi xwe bi xwe ji bo jiyanê bimîne, tenduristiya wî cî be, sax û silametî bimîne, bi xwe tişta şirove dike, bi xwe tişta diafirîne. Muzîka Kurdî wisa ye, helbestên Kurdî wisa ne. Wêjeya Kurdî de kom binirin niha roman dest pê kirine ku belek gelek kêm bûn. Yanî ew babeteke gelek balkêşa min dikişîne ku ziman û wêje û alî çandî Kurd çawa karin vê travma xwe ser derbas bikin. Em hinekî herin ser dîroka Kurdistanê wek min gotî ne ji min re pêwist îro ne ew e çi sal e çi hatiye qewimî lê tiştê herî pêwist ew e ku Kurdistan welatekî me ye erdek e ku em xwedayê wê erdê ne. Ew em li wê derê bapîrê me kal û bavê me bi hezar salan li wê derê jiyane. Wê dema ku şer û tune bû ku Kurd azad bûn babêt çaxê grûpên pêşî berî sê 4000 sal wan me zanîbû em kî ne. Me zanîbû em gudarê guhdarê ê guhdarê kî ne. Em ser şexsiyetiya xwe me zanîbûn. Me Kurd hev nas dikirin. Me zanîbû ew erd, ew ax, ew av, ew hewa ya me û mirov hinekî tê de bi aşitî, bi aramî, bi jiyaneke baş bi xwezaya xwe re û bi hev re dijîn, dijiyan. Bêguman mişkilên pirsgirêkên navxweyî hebûn, ê birçîbûnê hebûn, erdhêjana çêdibû, karasetên natûr ê elementên xwezayê hemberî wê hebûn. Lê dîsa jî alê pêşgirtî, hevgirtin û malbat ku li hev xwedî derkevin, gava ku direviyan ji ber erdhêjekê an ji ber ku dinya dihate guhartin, hewa dihate guhartin, erd erd tiştek nedida, xwedan nedibû, dîsa jî bi hev re digeriyan, bi hev re tiştek dixwazin, dixwestin bikirin. Anî Kurd di dîroka xwe ye pêşî ya herî pêşî de bi şiklekî pêşgirtî hevpeymanî bi hev re dijiyan. Malbatê wan, zarokê wan ê me, taybetî zarokê me bi qewet bûn. Xwedî aqil, xwedî zana û dilekî evînî û dilekî rehet hebû ji ber ku ew zanîbûn ew gidarê kuderê ne. Ew xwediyê wê erdê ne û zanîbûn kî ne. Yani ew kîbûn nasname em ê bi gelek belkî car ser bisekinin. Jiyaneke wisa hebû. Lê bêguman bi dîrokê de ji kev ve ne dîroka nû de heta niha em dibînin gelek tişt hatin guhartin. Biyanî hatin, biyanî ku ne xwedayê xwedanê wê welatî bûn. Wan şer anî, wan şîdet anî, wan nexweşiyên nû bi xwe re anîn, wan karasat û katastrof bi xwe re anîn. Wan xwest nasnameya Kurdan, erf û adetê wan çanda wan tune bikin heta niha jî hewl didin ku vê hebûna Kurdan tune bikin. Ji ber vê sedemê ne eva sed sal in, bi sed salan. Kurd dest pê kirin ji herêmê xwe diçûne reviyan herêmeke din ê. Koçberî dest pê kir. Malbat cuda bûn. Hidûd hatin çêkirin ku ne hidûdekî xwezayî ne girêdayî yê Kurdistanê ye. Ew kesên ku bûne hikûmdarên wî welatî, hikûmdarê welatê me ê Kurdistanê, hemû edetê me, seremoniyê me, ritualên me, şertê ku me çêkirine qanûnê ku Kurda bi hev re dijîn, ziman û nasnama me înkar kirin, heta îro înkar dikin. Wan ji me re got heta hûn em ê ji we re bibêjin hûn ê çawa bihizirin, çawa biaxivin û heta îro jî ji me re dibêjin şiklekî jiyanê em ji we re dibêjin formatekê em dine we goriya vê formatê gerek hûn jiyana xwe dom bikin. Yanî kotek bi zehmet bi zilm jiyanekê dine me ku ew jiyanek ne li goriya çand û edet û erf û ne girêdayê xwezaya me Kurda bi xwe ye. Malbat ji hev perçe bûn, ji wî welatê çûne ê dinê. Malbat, heval, dost hemû tişt hate guhartin. Zarokê me ji me standin gelek birine dibistanên xerîb ji koçker kirin navê wan guhartin. Îro navê me Kurda em binêrin ê min Îlhan e, Îbrahîm e, ez nizanim çi ye. Navê me guhartin. Bi wê navê tê wê wateyê ku dixwaze Nasnama te ji te bistîne. Nav jî şiklekî qeder e. Di dîrokê de gelek lêkolînên Îrlanda hene, ew kesên ku berê ê şoreşger wan nava xwe dikirin, ji xwe re dikirin qeder ji ber ku ev nav li min e. Îro lewma jî gelek navên Kurda Egît e, nizanim çi ye, Hogir e. Ew jî dibe qedereke jiyanê alî psîkolojî. Wisa hate diyarkirin ku ji zarokên me re, malbatê me re, ji gelek keser û civakê re diyar kirin ku kurdbûn tiştekî xirab e, kurdbûn tiştekî ne baş e, kurdbûn qirêj e, kurdbûn girêdayî şermê ye, kî ku bibêje kurd e fedîkirin jî heye. Ne tenê li Kurdistanê îro li Ewropa jî ku ava 4-5 nifş li vir binivîsîn ava 70 sal Kurd li Ewropa hene ji sala 1960 heta niha hê jî hejmareke ne kêm, hejmareke ne kêm îro nasnama xwe înkar dike, kurdbûna xwe înkar dike. Ew sebebê wê hene. Yani şerm heye ku em bibêjin em Kurd in ji ber ku heta hezkirin û evîndariyeke dijmin çêbû. Alî psîkolojî gelek pêwist e. Ji ber ku em jî dixwazin qewet û desthilatdar bin, hikûmdar bin weke dijminên xwe, gelek wî dijminên xwe wek xewnekê, xeyalekê dibînin ku bibine weke wan kesan. Jin û zarokên me revandin û dizanin. Di tarîxê de heta îro ne tiştekî li Şengalê an li Afrînê dest pê kiriye. Ev 1980 wan 800 wan de 700 wan de jî dema Emperatiya Osmaniyê de jî dihatin kengê kêfa wan bihatina dilê wan bixwestina keç û jin direvandin li Bexdayê, li Şamê, li Misirê, li Stenbolê dibirin difirotin. Yani ev tiştê DAIŞ'ê kirî asas dîroka Kurdistanê de xwe dubare dike lê ne tiştekî tiştekî nû ye. Ev çawa tesîr û bandor ser nêşan dike? Ew hema wisa me ji bîr bikin an bibêjin tişt nabe. Anfal kî kare ji bîr bike? Yani ku di nava deya saladan him Halabçe û Anfal de zêdeyî 180,000 Kurd hatin kuştin. Yani hejmareke meriv êdî bawer nake. Gelek xwendevanê min niha li Duhokê hene ku hê jî ser Anfalê û bandora trawma lêkolîn çêdikin. Yani piştî 88 heta niha jî gelek malbat û kes hene ew trawma hê jî derbas nekirine. Hê jî ew nexweşiya derûnî hejmareke mezin data tê paydakirin tê peydakirin. Alê zanin ku Kurd bi alê şexsitiya xwe, alê şeref, alê namûs hesasiyeta gelek mezin heye. Alê psîkolojî her dem tenê ne ji bo ku yekî îşkence bikin an yekî biêşînin. Ew her dem jî dixwazin civakekê tune bikin. Bi yek kesekî civakek tê tunekirin. Bi yek êşandina yek tê kuştin. Yek dest avêtineke jinekî an mêrekî dixwazin civakekê pasîf bikin, moralê wê qut bikin, motîvasyonê ji civakê dûr bikin, pasîf bibin û xwe ji bîr bikin. Bi sedan niha belkî niha teqrîben ji hemû nexweşên min dîtiye ve 20 sala teqrîben niha 15 heta 16 hezar kes min dîtine. Ji wan belkî nîvê wan Kurd bin. Bawer bikin nexweşiyên ên cinsî ên destavîtinê jin û mêr yani. Ji ber ku ev şixulê me û hûn jî hemû talebe û zane ne, ev tişt bê bi taybetî di vê komê de bi we re em van tişta înkar nekin, em karibin serbest serbaxin ji ber ku em tê bigihîjin. Ku em bibêjin şerm em ser naxin, hingê em nikan dermanekê ji bo miletê xwe bibînin, em nikan dermanekê ji bo nexweşê xwe bibînin. Ji bo dijmin ji min nav ferqa jin û mêr tune. Dijmin re dij Kurd dijmin e, zarok be, jin be, mêr be, çawa karibe bêşîne bêşîne. Çawa karibe tune bike tune bike, lê tenê jî ne tunekirina fîzîkî ya kuştinê. Tunekirina ya derûnî ji wan re pir pêwist e. Ji ber ku ew dizanin ku ez yekî bi alê derûnî tune dikim, şexsiyetiya wî bişkênim, ez şexsiyetiya civakekê dişkênim. Ji ber wê ew tişt pêwist in ku meriv wan tişta zanîbe. Baweriyê me tune kirin, baweriyê me qut kirin, hêviyê me qut kirin. Bêguman ku em van tişta bi hinekî bîne ber çavê xwe ji dîrokê heta îro, divê ev pirs meriv ji xwe bike. Yanî ew tesîr, bandor ser civaka me çawa kiriye? Em çima îro ew kes in ku em niha li vê derê amade ne? Çaxê ew tiştê ku min bi xwe şexsî nedîtbin, ji dayik û bavê xwe, kal û bapîrê xwe min bihîstbe di çîroka de, di mesela de, di dengbêjiyê de, ew çi derûnî li cem dike, çi hest li gel min peyda dike? Ez çi difikirim? Hizrê min çi ye? Ew pêwîst e ku em dibînin gelek car civak di wan mesela de gelek melûl dibe, gelek xemgîn dibe, gelek caran xwe bêçare dibîne, gelek kes hêrs dibin. Bi wê hêrsa xwe nikarin kontrol bikin. Ku meriv nikaribe kontrol bike, em dibînin ew nexweşî êdî ew hêrs li bedenê me dixe û gelek nexweşiyên ên bedenî derdikevin wek ser êş, pişta meriv diêşe, zikê meriv diêşe, nava meriv diêşe, mîhda meriv diêşe, text an tansiyon tiştên nexweşiyên din derdikeve. Lê ez jî bibêjim bi kurtayî dîsa jî gava din jî min got bi şiklekî ku divê em bi taybetî li ser rawestin Kurd tê diyarkirin diqewetin. Ku nebixewet bûna niha ser piya nedima. Ji ber ku em gelek civakên û miletan dibînin ku ev tiştê hatî serê wan niha di dinyayê nemane ew milet. Ew nav nemaye, ew qewm nemaye, ew kes nemane. Ew jî pêwist e ku em alê psîkolojî jê fêm bikin ji bo alê civakî û siyasî em karibin jê dersa bikisînin. Qewetê me çi ne? Ew qewetê xwe em çawa karin baştir pêk bînin ji bo yek em van travma derbas bikin, nexweşiyên ên travma ên bapîrê xwe ên xwe şexsî û ji bo zarok û zarokê me ji bo paşerojê ew bi alê şiklekî tenduristî sax û silametî karibin bijîn. Ew pêwist e yanî tenê ne em hizra me ser meriv be, hizra meriv jî her wiha ser nifşên nû ku werin peyda kirin em ji wan re hinek tiştar karibin amade bikin. Bi kurtayî pêşgotin ew bû dixwestim yanî alê dîroka Kurdistanê ku tesîreke gelek mezin dike, gelek mezin kiriye û bêguman jî ku em wisa derbas bikin û lêkolîne ser çê nekin, civak hine tabûa neşkêne, em eşkere ser hin tiştan nikaribin biaxivin, ev tabû ê bi me re nexweşiyeke peyda bibe û me re ê dom bike. Çima em melûl in? Çima cana em hêrs dibin? Çima cana kêfa me nayê ku em tiştekî gudarî dikin? Ez nizanim yani her kes ji we çaxên wan em ne li şahide bin jî, em ne li wê derê bin jî, çaxê ku em di medya de, sosyal medya de an di bênayên de em wan karaseta dibînin, Zarokek çawa tê kuştin, jinek çawa tê dest avêtin, em bedenê wan kesa dibînin, ew xanî çawa hatine werankirin, kevir ser kevir nemane. Di me de çi dibe? Yani di me de çi peyda dibe? Ew ji bo civakî çi peyda dibe? Em hingê îdeolojiyekê, fikrekê siyasî çi difikirin? Em karin mantiqî û aqil û heste bi hev re wisa peyda bikin ku şiklekî rêk û pêk û dirust bi mantiq em gavekî bavêjin an tesîreke hev xwesa mezin ser me dike ku carna meriv bêdeng dibe. Ziman tune, axaftin tune, gotin tune ku karibe ew tiştê bûyerê çavê me dibînin an em dibînin em karibin şirove bikin. Ew pêwist e ku em zanîbin çima wisa tê. Em niha werin ser mijara îro bi taybetî yanî derûnî ji bo însanetiyê ji bo mirovatiyê pêwist e an ne pêwist e? Çima jî pêwist e? Em dibînin ku hemû alê psîkolojî, organîk, biyolojîk, alê sinir heta hemû hicrên biçûk ê mezin girêdayî hevûdinê ne. Yani berê ji bo ku em tê bigihîjin psikolojî alê derûnî çi ye cara hin ji hev perçe dikirin. Yani ev. Organic biology ye, ev jî psychology ye û psychology tiştekî ku em nabînin. Yani organekî heye ku gava ku hûn xemgîn dibin li ku derê hûn xemgîn dibin. Çaxê dilêm dêşe zanim dilekî var vê derê heye, an mîdam dêşe zanim mîdekî li vir heye, doktor kare bibîne, di filîm de kare diyar bike wa kul bûye nexweş ketiye, li çaxê hûn dikenin ew organ li ku derê ye. Yani organa ku tune be nexwe kencî tune, xemgîn tune, an girî tune. Hemû tiştên heste tune organ de peyda nabin, lê dîsa jî heye. Em dikenin, em digirîn, em kêfxweş dibin, em cana xemgîn dibin. Yani ev girêdayê hebû din e. Yani hemû hücre bi hev re şiklekî ragihandin yani komûnîkasyon bi hev re diaxifin ku bibêjin. Peywendiya wan bi hev re hene. Hemû sistemên bakteriyal bi hev re diaxivin, têkiliyeke wan heye. Di hemû bedenê me de bi hev re her saniyekê kêmtir bi hev re têkiliyê de ne, di peywendiyê de ne, bi hev re kar dikin, bi hev re dişxulin. Negatîv an pozîtîv, baş an xirab, ji bo xêrê an ji bo nexweşiyê. Ew ne diyar e ser hormona, ser stres e. Hemû hormon sistemên me taybetî Sê taybetî sê hormonên ji bo derûnî hene yek dopamîn, yek serotonîn û yek jî noadrenalîn ku ev her sê ji bo ku ji gurçikê diçine mejû û di mejû de ku peyda dibe ew di mejû de mirov çekî mirteh dibe, mirov rehet dibe, meriv xwe aramî dibîne. Lê ku ev hormon kêm werine şixulandin Em dibînin nexweşiyên weke travma, nexweşiyên tirs, nexweşiyên weke depresyon karin peyda bibin. Lê ev jî sedema stres e ku stres ser bedenê me hebe ew stres nahêle ev hormon zêde wene afirandin, werin çêkirin. Ku wisa be di bin stresê de be îmûn sistema me ku ya ku hemberî nexweşiya berxwe dide ji bo ew nexweşî kêm bibin ew qels dibe. Ku ew qels dibe nexweşiyên wek nifşê, wek sermayê, nexweşiyên dinê karin derkevin. Girêdayê wê jî sistemeke psikolojî heye yanî ya derûnî di mejû de hinek merkez navendê wan hene ê heste, ê tirs, ê mantiq ku bi hev re çawa dişxulin û girêdayê hev wan agahiya bi hev re dikişin. Yanî wek hûn dibînin, cenabê we hemû dibînin, tenê alê psîkolojî na hemû beden bi gelek sistemê xwe bi hev re kar dike, bi hev re tê têkiliyê de ye, ragihand komûnîkasyoneke baş ku bimeşe, em karin bibêjin sax û silametiya me li cihê xwe ye, tenduristiya me li cihê xwe ye. Ku ne wisa be ez nabit. Yani ji ber wê jî derûnî çawa ku dilê me her roj lê dixe, çawa tansiyon û xûna me bilal baş bin, ne zêde bin, ne bilind, ne kêm bin, her wiha eynî wê şeklê wê jî psikolojî pêwist e, derûnî pêwist e. Ku ne li cihê xwe be, ew nikare baş kar bike. Em dê tişta em karin ji hev perçe bikin an dijlê şekla alî psikolojî yekî bin zayînê de û ser zayînê de. Ê ser zayînê de gava ez destê xwe bilind dikim ez zanim ez dibînim destê xwe bilind dikim. Ez tiştekî hereket dikim dilibim ez dizanim. Lê gela tişt hene bin zayînê de ne xebera min jê tune. Car caran derdikevin. Ew her du jî bi hev re bi şiklekî kar dikin. Mesela çaxê û nefes distînin ew di bin zayînê de ya tu nafikirî ka ez ê îro 10 cara nefes bistînim. Ew nefesa di ber xwe ve çêdibe. Yani ew bi şiklekî otomatîk bi xwezayî organîze kiriye, plan kiriye ku nefesa xwe tu bistînî, sistema te ya îmûn kar bike, alî cinsî normal be, ew di bin ewkê de ye. Ha xebera me jê tune, ji ber xwe ve dişxule. Yani kesek nikare bêje ez ê nefesa xwe nakêm bikim û ez rojeke sax nefesê nastînim. Piştî 24 deqa ê bi xwe bi xwe mecbûr e nefes bistîne ji ber ku dixwaze li jiyanê bimîne. Em dibînin gelek tişt hene beriya ku em wene dinyayê hê zikê dayikên xwe de hê çênebûyî piştî ku em çêdibin heta temenê sê sal mejiyê me nayê bîra me. Yani zarokekî du salî be gelek tişt hat bin qewimîn gelek tiştê baş û ne baş. Piştî gava dibe teqrîben sê sal ew mejî hemû nû tê guhartin. Hemû sistema mejû tê guhartin. Ji ber wê jî bi taybetî kesên beriya sê sala tiştê ku hatibe serê wî tiştê baş an xirab nayê bîra wî. Piştî sê sala ku mejû sistemekê tê avakirin, sistemeke nû tê avakirin, hêdî hêdî ew mejû hingê dibe kare tişta tomar bike û tişta ji bî neke. Lê heta sê salî ew çênabe. Tiştê yanî bi zanebûn ê alê ruhî ku meriv karibe zêde baştir bi koma re bi hev re kar bike, ji bo problema çareser bike, ew bi dizayînî de bi zanebûn meriv dike û meriv fer dibe bêguman gelek tişt. Em karin bibêjin yanî jiyanek organîzm tenê biyolojî bê derûnî nabet. Ev bi der û dorê xwe re têkiliyê de ye. Gava hewake xweş be, hûn tiştekî bîn dikin, gulekê hûn bîn dikin. Serma an xweş be. Em hîs dikin, em pê derdixin. Û bedenê me jî pê derdixe û psîkolojiya me jî tesîrek, bandoreke ser dikişîne. Yanî em bi xwezaya xwe re, ji ber ku em li vê dinyayê hatine, em vê xwezayê de hatine vê dinyayê, her dem derûniya me jî girêdayê vê xwezayê ye. Em çiqa înkar bikin an nekin jî têklî ye. Belkî li Kurdistanê tê bîra we gava ku erd hewqas ziwa ye û piştî wê ziwabûnê erd hişk be û hinek dilopên baranê li erdê dikevin ew bêhneke wisa davêjin. Ew bêhneke wisa xweş dibe ku car caran ji hemû dermanên ê çixarê wê dinê gelek zêdetir e. Sebebê wê heye ji ber ku em girêdayî wê axê ne, wê bêhnê ne, ew pênc me dibe dereke kêfa me zêde em pê rehet dibin, pê mirteh dibin. Bi wê derûniyê em karin têkiliyê xwe navbera însanan de çêbikin. Jin, mêr, dost, heval, bira, xwişk, civak têkilî çêdibe. Bo hekeme ew ew ne mimkin e. Ew îmkanek dide ji bo ku ev tiştên baş der û dorê xwe em têkilî çêbikin, ew garantorekî ê tenduristiya me ye wêzan. Dayik û zarok, dayik û bav çima ne lazim e? Germê dide wan ku têkilî hebe. Yani bonding, têkilî meriv bike. Di gelek lêkolînên navbera zarok ser zaroka de tên diyarkirin. Zarokên di biçûkaya xwe de gelek nêzîkbûn navbera dayik û bav hebe. Yani wan maç dikin, wan hembêz dikin, destê wan digirin. Ew kes alî nexweşiyê wan kêmtir dibin. û alê şexsiyetiya xwe gelek giran e. Gelek zarokên ku lêdanê dibînin, kotek dibînin, dayik û bavê xwe dûr in, wan hembêz nakin, hezkirin û evînê ji wan diyar nakin, ji wan teqrîben 40 heta 80% gava mezin dibin, hinek nexweşiyên derûnî li gel wan peyda dibin. Yani em dibînin zarokatiya çêbûna wan heta 10-12 saliya wan ew hembêzkirin ji hemû dermanê pêwîstir e. Bila zarok birçî be, lê ew evînê û hezkirinê û temas yanî têkilî û pêwendî ku hev hîs bikin ji her tiştî diyar e ku pêwîstir e. Kontakt lazim e, têkilî pêwendî lazim e, dîtin lazim e, têgihiştin lazim e, alîkarî lazim e û zane girêdayê derekê ye. Ku zanîbe girêdayê derekê ye, hew fam dike ku xêrhatineke wî heye. Yani wî hez dikin, wî xêr dibînin, ne dijî wî tiştî ye. Her wiha serxwebûn an autonomiya xwestineke autonomiya ne çêdibe bi derûniyê. Em dixwazin bi xwe bifikirin, em bi xwe em bin, ez û xwe an kesekî din. Em çiqa girêdayê an malbatekê bin, çiqa girêdayê miletekî an netewek bin jî dîsa ez heye, xwe heye, ez û xwe heye. Ê ez û xwe her dem dixwaze bi şeklekî der û dorê xwe autonom be, serbixwe be. Hine tiştên xwestinê wî hebin û wan xwestinê xwe bi cî bîne. Car caran meriv dixwaze bi tenê be, meriv dixwaze serbixwe be, meriv dixwaze azad be, meriv dixwaze bi xwe kontrol destê mirov de be, meriv xwe biryar bide ji bo hine tiştan. Ku ez nikarim biryara xwe azadî bidim, çi dibe? Ez xwe azad nabînim. Ji ber ku biryara min e şexsitî ser şexsitiya min ku ne destê min de ye. Ev di psîkolojî de pêwist in. Em tişta diguhêrin, gudar dikin, em tişta bên dikin, em tişta tam dikin, em tişta destê xwe ew dikin. Ew heste ji bo me alê derûnî baş e. Hestên ku em ditirsin, em şerm dikin, em xemgîn in, em cana xwe sûcdar dibînin, em kêfxweş û xweşhal in, ev jî derûnî ye. Çimkî di organekî me de tune lê di mejû me de hatiye tomarkirin û em hewceyê wê yekê ne. Bi hev re tişta meriv fam dike, aqil û lojik, rasyonel meriv gidaye dike. Pirsê hebin meriv pirsa karibe çareser bike. Tişta meriv ji bîr neke, mejûyên qut û mejûyên dirêj heye. Hine tişt hene ez zû fer dibim, lê piştî. Sê çar saeta dîsa ji bîr dikim. Ku ez wan zêde dîsa to dubare bikim, sê cara dubare bikim, ez dibînim ew ji mejûyê ê ku înformasyonên ji bo demeke kurt tomar dike, derbasî tomara mejûyê ê mezin dibe ku ê mayînde dibe, dimîne. Yani ew mejû pir pêwist e ji ber ku hingê em tişta kar dîsa bîne bîra xwe, kesê ez dibînim ez nas dikim, tiştê hatî serê min ez tê bîra min ez nas dikim. Ez xwe bi xwe nas dikim, dibime xwediyê xwe zayînde, zanebûna ser şexsiyetiya xwe ez baştir tişta ez fam dikim. Merov kare bibêje yani mejû û beden girêdayê hevû dinê ye. Bi hev re kar dike. Mirov tirs heye, dil heye. Xwe heye, ez heye. Ev jî girêdayê hev e ji hev nayê cudakirin. Mînakeke bidim wek ku hûn sê çar roja ser hev xemgîn bin. Pirsgirêkeke şexsî an malbatî an tiştekê din hebe çi dibe? Dest pê dikim şiklekî ez dihizirim xewa min naye. Ku xewa min naye serê sibê çaxê radim gelek bêtaqet im, bêkêf im, min xewa xwe negirtiye. Konsentrasyon û tişta ji bîra dikim belkî sê çar roja li hev dom bike. Ku ew jî piştî sê çar rojê dîsa dom bike ku kêm nebe, kê xewa min kêm be, fikrê min ne cî be, kêfa min ne li cî be. Gelek pirsgirêkên din ê ez nikarim çareser bikim. Ez dibînim bedenê min tê guhartin. Berê ez rehet bûm, min karibû bi rê ve herim. Niha dibînim ez timî westiya me. Dest pê dikim belkî ser milên pişta min dest pê dêşe, serê min dêşe. Yanî bi yek fikrekî pozîtîv an negatîv bedenê me, laşê me reaksiyon nîşan dide. Belkî demekê de meriv zû der pê dernaxe. Lê ku nava heyvekê de heyva sê heyva mirov di bin stresê de be û bedenê meriv meriv lê xwedî dernekeve 100% ê nexweşiyekê derkeve. Belkî ne nava heyvekê de an du heyva de lê piştî salekê de ku ew stres şiklekî derbas nebe nexweşî dertin. Em dibînin ser sedema stresê. Ku ji tenê stres heyî canan dibînin mîdê de kul dibe ku qul qul çêdibin weke hev qas mezin çêdibin weke baqnotekî di oyroyekî mezin çêdibe ji ber ku tiştek jî tune tenê stres heye ew hormon ez nikarim bikar bînim ji ber ku dibînim mîda min kul bûye. Gelek nexweşiyê din heye. Yani kurtayê dixwazim tiştê ez bibêjim. Ez çawa bifikirim pozîtîf, negatîf, baş an xirab. Ku ez nava hefteyekê du hefteya de demeke kurt de ez çareser nekim, bedenê min dest pê dike alê organîk, alê hicre, alê hormonan hinek tişta tê guhartin û ew dest pê dike zerar didem û nexweşiyên nexweşiyên ne tenê derûnî nexweşiyên ên bedenî jî organîk dest pê dikin derdikevin. Em pê ku mesela em xwe baş hîs bikin. Mesela an jî hinek tirsên hebin ji bo hebûnê tehlîke me hebûnê hebe an tunebûnê hebe. Tirseke tehlîke qedere hebe tesîreke mezin ser meriv bike ji ber ku stres heye. Yani çawa em hiz bikin û hizrê me çawa be, hestê me çawa bin, ew her wiha tesîr ser şexsiyetiye me dike û psîkolojiya wê ji bo hemû însanî yani ne tenê Kurd ji bo hemû însanî gelek pêwist e. Ev çi dibe ku nexweşiyên an jî bûyerên taybetî ê ku ne normal in. Em dibînin şer dest pê dike, yek hêrîşî yekî dike. Organîzma me alî biyolojî divê bersiva bide wê stresê. Berxwe bide, re bireve, xwe biparêze, ji an malbata xwe an tiştekî biparêze. Hûn bînin hingê hemû laşê me bedenê me dikeve nava stresekê û cana hene tişt hene jî ew tiştê ku tê serê meriv mejiyê me tê nagihîje, fam nake. Yanî çima tiştekî wisa dibe? Yanî mînak di vê mesela Şengalê de ez heta niha jî gelek wan kesan re meşgûl im, bi taybetî zarokên ku destên DAIŞ de revand bûn 10 salî, 8 salî, 9 salî keçê destdirêj li wan kiribûn. Gelek car ji me dipirsin digot doktor çima xelk wisa xirab e? Çima tiştê wisa xirabiyê dikin? Yanî zarokek ê biçûk wan tişta tê nagihîje. Mejû wî fam nake. Heta hingê hîn bûye cînarê min hene, malbata min heye. Belkî hinek cana ji min re hêrs dibin an tiştekî dibêjin lê wan tişta kes bi kesî nake. Li goriya têgihîştina çand û kultura wê, li goriya têgihîştina însanî û mirovatiyê meriv zarokekî naxe wî şiklî. Meriv destdirêjî pê nake, meriv birçî nahêle. Mirov lê naxe, merivê birîndar nake. Lê kir, piştî dikin mejû wan tişta tên hakije. Ji bo mezina jî eynî wisa ye. Lewma piştî wê alê heste, alê mantiq dikeve bin streseke mezin ku wan tiştê tê serê wan tê nagihîjin, lewma travma digire. Travma jî gotineke îngilîz yûnanî ye ku dibêjin birîneke derûnî. Yanî birînek çêdibe. Ew birîn jî ê were derman kirin, neyê were derman kirin ew jî girêdayî gelek meselên din e ku em ê di van dersên xwe din de jî taybetî em ê ji xwe ser biaxivin. Yanî çi dibe aliyekî perçê me yanî însan bi aliyekî em aliyekî me heye ku him derûniya me travmatîze bûye. Nikare tê bigihîje. Gelek xewnên xirab dibîne. Tirs ketiye dilê wî. Wê dinyayek berê fam nake. Baweriya wî ji kesan nema ditirse her dem tiştên xirab xirab çê bibin. Gelek kesane şerm dikin dixwazin tenê bîn kesekê re neaxivin xwe ji her kesî cimatê û civakê dûr bikin. Aliyekî din jî heye ew alî jî hemberî aliyê ê travmatize bûye ketiye nava şerekî di hundirê xwe de. Ez dîsa dixwazim tenduristiya min çî be, ez dixwazim sax û silametî bim, ez dixwazim perçekî civaka xwe bim, ez dixwazim dîsa bi zarokê xwe re xweş xweşhalî û kêfî bi wan re bipeyivim, bi wan re têkevime têkiliyê, nava cimatê de tiştekî bikim. Ew her du alî bi hev re ew dikin. Aliyek hatiye birîndarkirin, ew birîndarkirin û ew hinekî hewldana ku dixwaze dîsa sax bibe, tenduristiyê were cî, nava şerekî de ne her du alî. Aliyê dinê jî ew perçeyekî gava dinê jî min got resilience ji xwe taybetiya me de heye. Ew her dem dixwaze sax be, saxetiyê bimîne û psîkolojîya wî dirust be. Inca ev mesela ê karibe wê travma derbas bike, ê dîsa karibe tenduristiyê were cî, girêdayê gelek tişta ye. Yek her şexs ne weke hewldinê ne. Em dibînin di lêkolînên hemû cîhanê de jî tê diyarkirin ew kesên ku ji nava şer de jî jiyan dikin şer, nayê wê yekê ku hemû travmatîze bibin. Yanî alê ilmî de ê ê tipî de û ê psîkolojî de tiştekî ku ez bibînim ne li goriya ku ez karibim derbas bikim, ez karibim travmatîze bibim, lê ew travmatîze ne nexweşiyeke giran e. Bûyerek hatiye serê min, ew wê bûyerê Normal mirov kare nava heyvekê de yanî sê rojî heta çar heftiya meriv hêdî hêdî hişê meriv dîsa serê meriv meriv dîsa xwe kare rêk û pêk bike dirust bike lê piştî heyvê ku hê jî dom bike sê hêva wir re em loma jê re jin post traumatic stress disorder yanî post pişt re derbas dibe yanî ne ne di wê demê de di wê dema ku tê serê meriv akut e. Yani emergency tiştekî wisa zû tê serê meriv, meriv dikeve stres, dixwaze ber xwe bide. Lê piştî ku derbas be hê jî xewna dibînim. Ez wê bûyerê ber çavê min e, nikarim ji bîra bikim. Ez rojnameyekê, televîzyonekê, medyayê de ez tiştekî ku daran temaşe dikim, dîsa ez diçime wê derê. Gelek hene gêj dibin, gelek hene dikevine erdê, gelek hene agresîv û hestê xwe nikarin kontrol bikin, xwe diêşînin, xwe Cilê dikin, xwe destê xwe li dîwara dixin. Jin gelek hene dikevine erdê, qîrîn dikin. Ji ber ku ew mejiyê wan û laşê wan ne wek hev e. Ew denge winda dibe. Ku ew denge gava hate windakirin, tenduristiya wê ji ber wê jî gelek zehmet e. Ji ber wê jî em her kes travma nabe, lê gava ku bêje post traumatic stress disorder hingî ew nexweşiyeke tipî ya derûnî ye, ew divê rastî jî bi alê pîsporan were dermankirin, car caran êdî meriv bi xwe nikare bi xwe derman bike ji ber ku ew derbas bû êdî. Ji ber wê jî hinek travma hene divê meriv zanîbe çawa hatine avkirin, lê alê dinê jî ev dibînin yan tecrübê me gelek nexweş jî hene gelek caran pirsa dikin çima hate serê min? Çima hate serê min nehate serê kesekî din? Min ji ku derê heq kiriye? Yani heqê min tune bû ew tişt were serê min. Yani meriv dixwaze ew bûyer çênebûna. Gelek nexweşiyên ê terapî de yanî psikoterapî de her dem dije xwezî ez neçûma, xwezî ez ne li wir bûma, xwezî min tiştekî din nebûma. Yanî bi xwezî ji xwe çênabe ke derbas bûye, tu bi xwezî nexwazî hatiye serê te lê tê çawa karî bikî. Lê ez vê jî dawiyê bibêjim, dawiyê hingê ez amade me ji bo pirsyarê we an şirovê we. Em hewceyê hezkirin û evînê ne jî. Ew jî dermanek e. Ku hezkirin û evîn dilê me de winda nebe, Em karin çêtir xwe biparêzin û em karin çêtir wan şer bikin. Sûcdar hene. Yanî sûcdar jî ji bo dîroka Kurdistanê jî pêwist e. Sûcdar ne tenê her dem leşker in, Tirkan e, Ereb in, Faris in. Ne Daiş e an ev grûpên terorîstên dinê jî. Cana jî ji alê dinê jî derbas be. Nexweşiyên Kurda û pirsgirêkên navxweyî jî me cana travma dikin. Lê ez bawer im armanca min jî îro ew bû ku em dîroka Kurda û travma û jenosîdê tê bigihîjin, em hingê tê jî bigihîjin çima em bi hev re jî ne aram in. Yani esas gelek normal e, yani ne tiştekî ecêb e. Yani bi gava eşîra şerê hev dikir em digotin ya Kurd nabne yek, yekîtiya Kurda çênabe. Ya yekîtiya Kurdayê çawa çêbe ku hewqa bi hezar salan hin ji derve hatî kuştin, hin xulamtî lê kirine, hin serbestî lê kirine, hin zilmitî lê kirine. Ê ku tenê wan teoriya Darwîn wan bine ber çavê xwe, em dibêjin ê herî qewet jiyan dimîne. Yani gava ê herî jiyan îro leşkerekî desthilatê tê li yekî Kurd dixe. Ew ê Kurd nikare xwe biparêze ji ber ku îmkaneta wî tune, qeweta wî tune. Ew ketiye wê ke streseke wisa şerm dike, mêr e dixwaze berxwe bide, naxwaze wê desthilatiya wî qebûl bike lê îmkanetê wî tune. Pê îşkence dike, lê dixe, şermê de dihêle, di gunda de wan tazî dikin. Ê ew agresyon, ew hêrs divê bi şeklekî kanalîze bibe. Yani ê here ku derê ew hêrsa wî. Qet qet hîç îmkanetem tune be ez ê wer malê ez ê zarokê xwe bixim. Yani jor tê xwar. Ê qewet ê mixe, ê ji min qewettir, ji min zayîftir ez ê wî bixim. Heta jêr kal çavê kî de derket. Yani sistemeke wisa ye. Alê dinê jî belkî em dersa dawiyê de biaxivin. Nasnameyeke qurbanî heye. Nasnameyeke gazindarî heye. Rastî ber ku ez Kurd im, ber ez karim belgê yek ecnebî bêjim bixeydim ji min û naxeydim. Min ticar hewqa Kurd nedîtine ku hewqa gazina dikin. Yani dixwazî yani yek milyar dolar niha bide, ê wela bê baş e lê ev jî hebûna baştir bû. Tenduristiya wî cê wela baş bû lê ev jî hebûna baş bû. Yani em ditirsin ku em bibêjin tiştekî baş e. Lê her dem dibê em nerazî bin. Yani ew nerazîbûn ji ku derê tê? Ew gunekariya em bi gunê xwe bi xwe tînin ji ku derê tê? Yani ji dîroka me divê hinekî alî psîkolojî jî em bibînin ku tiştekî wisa tê de heye. Em di wê baweriyê de me ku em zanîbin ser alên sûcdariyê, ser alê cinsî, ser alê hezkirin û evîndariyê, ser alê nasnameyê ku em bixwazin xwe nas bikin, divê em pêşî biyografiya xwe yanî nasnameya xwe û ya kal û bapîrê xwe hinekî bidin ber çavê xwe. Ez ji ku derê hatime? Dayik û bavê min çawa min perwerde kirine? Çi şert û edeb dane min lawo tu van tişta neke, an keça min ta ji van tişta hebe, an bi vî re naaxive, an zimanê kurdî li her derî nebêje bila kes nizane, taybetî ji ku Tirkiyê dibêjin. Ê min perçên herêmên din ê cuda ne. Bav û kalê wan ji ku derê hatine, çi ji wan re gotine? Yani em dibînin em bi taybetî heta niha jî ava 200-300 sal e em kultureke devkî ne. Ew kultura devkî hê jî di nava me de gelek qewet e. Ew kultura devkî, çand û edebiyet û perwerdekirin derbasî zarokê xwe kirine. Lê ew tesîra wan jî bi şeklekî tê gihîştine, tesîra xwe jî dane ser zarokê xwe. Heta îro ku em dibînin, zarokê me ku îro li Ewropa jî dibînin, girêdawan belkî zêde Kurd û Kurdistanê jî tune. Li yek nûçeyeke derekê mesela Kurda bibînin radine ser xwe. Ne Kurdistan bir heye ne tiştek heye lê tiştek girtine. Yani ku em bixwazin ji biyografiya xwe, ji nasnameya xwe fam bikin, divê em tarîxa dayik û bavên xwe jî baş fam bikin. Wan me çawa perwerde kiriye, çi pe tesîr ser me ser me kirine. Bi taybetî em karin ser travma ya identity, travma û nasname gelek sebeb hene ku çawa em em dixwazin em hebin. Em ji bo hebûna xwe şexsî ne tenê netewî em mewtin. Ser cinsitiya xwe jin mêr gelek carna pirsgirêk derdikevin. Em karin de têkiliya xwe dayik û bavê xwe re baş bikin. Tenduristiya me jiyanê çêbûna dayikbûnê heta îro çawa ye? Ez bi xwe bi ku derê vê dixwazim çawa bikim? Têkiliyê min bi bedenê min re şexsî re çawa ne? Yanî ku em bixwazin ser li jiyanê bimînin, tenê divê em xwe nas bikin û divê em ê dinê nas bikin û wan hev qebûl bikin. Ew qebûlkirin jî carna hinekî zahmet e. Û dayik û bavê me bi xwe trawmatîze bin çawa ye? Yani dayik û bavê me ku şer dîtibin, lêdan dîtibin, girtin dîtibin, talankirin dîtibin, koçberî dîtibin, ew çawa min perwerde dike? Çi çîroka ji min re dibêje? Yani ew tesîrek, bandorek ser psîkolojiya min zarokî tî nake. Yani em tê bîra me xwe Kurdistanê mezin bûne, çaxê leşkeriyên Tirk dihatin, dayik û bavê me gotin van tişta bibêjin, xwe veşêrin an van tişta bikin. Îro hê jî eva 40 salî li Almanya me hê jî ez gava eskerek em polîsekê dibînim û gelek dost in heval in jî dîsa jî ez wî unîforme dibînim sarbûnek keve dilê mirov. Yani 40 sal 50 salê hinek înformasyon dane me ew înformasyon em dibînin hatine tomarkirin û hinek dema de dîsa fayda dibin. Xewn û xeyalê dayik û bavê me çawa bûn? Wan çi dixwest? Ji me re gotine, belkî me ji bîr kirî, lê ji me re gotine. Wan çawa digo hûn vî tiştê bikin ji bo hûn karibin jiyana xwe bibînin. Bişxulin, bixûnin, çi bikin? Yani tişt dane me, tişt me re gotine. Xewnê wan çi bûn? Xewnê dayik û bavê me çi bû? Belkî ew xewn jî niha tesîrê me dikin. Hinek gotinê wan hene hê jî di mejiyê me de ne çiqa extiyar bibin jî em dibînin em hêdî hêdî ew tiştê wan tine. Dayik û bavê me bapîrê me çawa dikin? Ew travmayê xwe hebûn înkar dikirin an eşkere ser travmayê xwe diaxifîn. Ew tiştê hatî serê wan. Em gelek heremê Kurdistanê dibînin hine cî hene ku bi taybetî ji bo zarokê xwe biparêzin hemû kurdbûna xwe înkar kirin. Zimanê xwe jî înkar kirin. Ne dijî kurdatiya xwe bûn. Ew dayik û bav bûn. Dayik û bav berê her tiştî zarokê xwe difikire. Yani çiqa welatparêz bin, çiqa netewmend bin jî ez difikirim zarokê xwe çawa karim biparêzim. Yê ku ez dibînim der û dorê min hemû dijminê Kurda ye û dixwazin Kurda biqelînin, divê ez wî şiklekî wan zaroka karim biparêzim. Çi kirin? Yani 38 û vir de heta li gelek dewletên herêmên Tirkiyê zarokê xwe re gotin êdî û ne Kurd. Qedexe kirin Tirkî biaxivin. Dayik û bav jî beşartê dizî bi hev re Kurdî diaxivin. Yani ev çi tesîrek ser dike? Ez dibînim dayik û bavê min zimanekî diaxivin, zimanê wan e, lê ji min re dibêjin Tirkî biaxivin, zimanekî dinê biaxivin. Bandorek ser min dike an nake? Hêrs dibim an ez jî hêdî hêdî wê nasnama xwe xwe winda dikim. Yani travmayê dayik û bavê me, ê kal û bapîrê me jiyane, ew bandorek hê jî ser me bi xwe an ser nifşên dinê jî dike. Dayik û bavê me belkî di hinek kerema ne qewet bûn. Her kes ne pişmerge û her kes ne gerîla ye. Ew kesên ku zilmetî dîtine û hemberî leşkerên Tirka, Ereba û Farizan berxwe nekirin, berxwe nedan. Heta dengê xwe jî nekin ku tişt nabe, çi dikin bira dikin. Li ber çavê wî zarokî ew dayik û bavekî ku ne bi qewet çawa dibîne? Her kes ji me em dixwazin dayik û bavê me bi qewet bin, zîrek bin, me biparêzin, şerek derkeve, nexweşiyek derkeve, li me xwedî derkevin. Lê bi zaroketî ez dibînim dayik û bavê min hemberî vê zilme nikarin tiştek bikin. Cara ca em dibînin di temenê 14-15 salî de ew zarok êdî dibine dayik û bavê dayik û bavên xwe. Ew rol tê guhartin. Heqa gunê xwe ba dayik û bavê wan tê. Feqîr in, belengaz in, travma dîtine, nexweşî dîtine. Ji hemû zarokatiya xwe Dev jê berdidin, zarokatiya xwe dest pê dikin, zarokatiya xwe najîn. Tanê bira dayik û bavê min xemgîn nebin, ez ê weke wan. Lê zarokek di taybetiya psîkolojî de wisa ye, divê can em hine sinûra derbas bikin. Hine tiştê ne li gorî edeta ne wan edeta bişkênin. Ji ber ku ev dema 16, 17, 18 salî ku gelek hormon têne guhartin, ew jî ferbûnek e. Ev zarok çi dikin hemû tiştê dadiqurçînin hundirê xwe de, zarokatiya xwe de najîn ji ber ku ew jî êdî xwe qurban dikin. Ku ew xwe qurban dikin çaxê mezin bibin, bibin yani gava ku mezin bibin, ew di mejiyê wan de ew xwestin û hêvî maye ji ber ku zarokatiya xwe ti car nejiyane. Gelek ez dibînim dê me ti car zarokatiya xwe nedîte. Em di demeke piçûk de em wisa mezin bûn. Lê dibînin yani lê ew xwestin heye. Yani ji ber wê jî dayik û bavê me, pêşiyên me tiştê ku ji me re gotî. Pir pêwist e. Zarokatiya xwe de jî ku meriv dewletên weke desthilatên Îranê be bi taybetî an jî ê dinê de meriv zarokên Îraniya û xwe dide ber hewldin. Zarokên Tirka û xwe dide ber hewldin. Yani çima ew azad in, ew serbest in, ew karin vî tiştê dikin, çima em nikarin? Yani ew neheqîtî, ew neheqîtî ew jî dibe perçeyekî ku di jiyana wan de bêguman dimîne. Halê travma cinsî ji xwe me hinek tişt were bas kirin, cenabê were bas kirin. Yani hem hemberî zarokan, alê cinsî, alên êşandin û tadeyî, alê girtin. Dixwazin bêguman şexsiyetiya însan jî bişkênin. Yani tenê ne ew e ku şexsiyetiya însan meriv gava şikand, hingê têkiliyê meriv nava civakê de jî qels dibin an têkiliyê meriv qet qet namînin. Bi taybetî em ê ji xwe ser travma bisekinin. Ew kesên sûcdar, ew kesên ku van tiştan dikin, leşker e, terorîst in, wan dibînin di hinek vênan de, eceba ew çawa ne? Yani sûcdariya wan heye, şermeke wan heye. Ew ji vê yekê şerm dikin ku tiştekî men tiştekî xeletî kiriye. Di hinek lêkolînê de em dibînin me bi xwe jî taybetî bi 2016 re bi hevpeyvîn gelek DAIŞ'a re çêkir. Ew kesên ku dibêjin me ev tiştê me kirî ne rast bû, me guneh kiriye an me sûcdarî kiriye, ew kes jî nexweş dikevin travma. Lê ew kesên înkar dikin, dibêjin tiştê me kirî li goriya goriya baweriya me bûye, rast e, dirust e, em qet ne poşman in. Em dibînin ew alê travma nexweş nakevin. Ji ber ku ew îdeolojiya ku jê bawer in, dizanin gava ku wê neheqiya xwe qebûl bikin, bibêjin me nerastî kiriye, ew ê nexweş kevin. Yani leşker jî kare travmatîze bibe ji ber ku ew tiştên dike, zorê dike, ne dilê xwe dike. Ew nexweş dikevin, ew jî travmatîze dibin. Lê kesên ku xwedî îdeolojî bin, ew piranî taybetî ew nabin. Em dibînin ew îdeolojî çi dibe? Însanetiyê tê guhartin. Yani yekî xwedî baweriyê bê tiştekî din e. Ger rehm dilê meriv de heye. Meriv însanê dinê rêz cê digire. An meriv naxwaze kesekî biêşîne. Lê di aliyê lêkolînê de em dibînin gava kesekî dibe xwediyê îdeolojiyeke radîkal, ew kesên hemberî wî ê ku ji xwe re dijmin îlan kiriye, ew empatî winda dibe. Yani îro niha yek ji we destê wî tenê piçekî xûn bibe, ez wê êşê karim hîs bikim. Yani ez wê nayêşim, lê ji ber ku empatî heye, empatî di organîk biyolojî de heye. Ez zanim êş çi ye, gava ku hûn biêşin, ew êşa wê ez karim parve bikim. Lê ew kesê xwedî îdeolojî ew wê êşê nabîne. Ji kesên ya ê Almanya, leşkerên Almanya ê Natsî dipirsîn, çaxê hûn Yahudiya we dikuşt, Cihûya dikuşt çawa bû? Ya dikuşt bo me weke mêşekê an weke pîseteke, mareke an mişkeke em bikuşin ne însan miş bû. Ji Kurda re, ji Êzidiya re jî wisa digotin DAIŞ. Ê me bi wan re peyivîn. Ya me got çawa hûn karin wan însanan serê wan cê dikin û tişta wisa dikin? Wan ku ji bo me ne ne însan ku yekî ne însan be em karin her tiştî bikin. Heta rastî me pirtûk 2016 weşandiye ser psîkolojiya DAIŞ'ê. Hineka ji wan digot ku gava em mirîşkeke şerjê dikin, hingê piçekî dilê me dêşe. Lê gava em yekî êzdî an mesehî em dikuşin tiştekî dilê me de tune ji ber ku ne însan e. Ew îdeolojî Kare wisa bike ku hemû empatiya biyolojîk ku di hindurê me de heyî kare kontrol bike. Bi wê kontrolê êdî em himberê dijminê xwe tiştekî hîs nakin. Yani di tişt hene tu bêguman. Yani belkî demekê wextê me hebe wê jî ser biaxivin. Yek dijmin heye ku zerar dide me û dijminê hundurê me yê ku zerar dide miletê Kurd ew çi? Yani agresyona me himberî wan bi taybetî çawa ye? Em hina tişta ku baş kam fam dikin, em tim vê em vê bisekinin, yani ev jî hinek lêkolînin ku bala we bikişînin bi îngilîsî nekarin hinek ser bixwînin, hinek lêkolîndinê an lîteratur jî ku hewce bin ji Kek Îbrahîm re bibêjin, ez karim hingê bi we re parve bikim. Niha ji bo îro her qas ku pirsyarê we tişta we hebin, ferman. Gelek spas. Gelek spas mamoste saeta te xweş te pir bi zelalî nîşan da bê çawa mirov dikare di nava nifşan de. Behsa travmayan bike, travmayên ku dê û bavê me jiyanê ya jî nifşên berî me jiyanê bi çi awayî bi rêya perwerdehiyê, bi rêya vegotinê ve dikare derbasî me bibin bi awayê erênî jî û neyênî jî. Ez dixwazim hevalê me dikarin destê xwe rakin ji bo pirsa bikin. Ez pirsa yekem bikim mamoste ji bo ku bi armanca ku munaqeşe piçekî rê li ber vebe bi destûra te. Bi taybetî jî piştî serhildanan, mesela yek ji serhildanên ya jî qirkirinên ku dîroka Kurdan ya nêzîk de me herî baş nas kiriye, ez behsa Helebçe û Enfalê nakim ya jî Efrîn û DAIŞ'ê bi serê Êzidiyan nakim. Ez ê biçe kûrtir biçim ji ber ku em wê derdora 70 80 sal e em wê bi awayekî rojane dijîn. Di destpêka Komara Tirkiyeyê de serhildanê Kurdan yên pêşîn de yê serê sedsala bîstan de qirkirinek pir ecêb hat û agahî belavkirina agahiyê jî ne weke îro xurt bû. Yanî tiştek nebû bi kêmanî mesela îro gava faîlî meçhûl ya jî DAIŞ digre ser Şengalê ya jî Tirk dikevin Efrînê em zanin ku çapemenî jî pê dihese, dinya jî pê dihese piçekî dilê me pê aş dibe. Lê hin tiştên kevn hene wek mesela di qirkirina Kurdên dewra serhildana Dêrsimê de em dizanin gelek ji wan ji ber penaberî, koçberî û kuştin û tunekirinê de ew nifşên ku sax mabûn îro jî ji zarokê xwe re mesela naxwazin behsa wan bûyeran bikin. Ew hesta ku te pir xweş bi zelalî rave kir ku dixwazin zarokê xwe biparêzin. Digot aman aman behsa van tişta nekin, nebêjin em elewî ne, nebêjin em kurd in, hayê we bila ji van tişta tu nebe. Yanî em li Stenbolê, li Îzmîrê, li Anqara pir bi hetî dijîn, serê xwe neyêşînin, te li van tişta nebin. Îro ji gelo mirov dikare bibêje ku ew trawma û tirs û xem û kêfên ku nifşê berê jiyane bi xwînê re derbasî me jî dibe. Yanî trawma gelo tiştekî jenetîk e an tenê bi riya perwerdehiyê bi awayekî fîzîkî derbas dibe? Belê ez ê dersa sêyemîn ji xwe ser alê hinek lêkolîn hene ku û modelek me çêkiriye û model alê trawma em dizin transgeneration yanî ji nifşê çawa derbasî nifşeyeke din dibe. Ew tenê gava din mînak me da bûyerek dibe beriya 150 salî, 200 salî. Ew bûyer wisa qewime ku civak tê guhartin, civak tê şikestin wek em bêjin Dêrsim e. Civak tê şikestin. Civak bela dibe. Civak hêviyê wê namînin. Civak ketiye tirsê û tar û mar bûye. Yani nizane fam nake çi hatiye serê wê. Na em bi xwe bifikirin çaxê ku ez di wê demê de bim, yani Dêrsimê de bim, ew tişt hatibe serê min û zarokê min hene. Û ez direvim çime Îzmîrê an Stenbolê. Ez ê wê travma çawa derbas bikim? Yek ji xwe ew tirsê dilê min de heye. Ez gelek hene ber çavê min hatine kuştin. Zarok in, malbat in, gelek hatine kestin. Ji xwe her roj ez wê êşê de me, ez wê xewnê de me. Alê dinê jî Xwedê zarok dane min dêce van zaroka bi şeklekî xwedî bike. Xwedî çawa xwedî bikim? Perwerdekirineke wisa mezin jî li gel miletê me tune bû. Yanî perwerdekirina civakî bû ya gundî bû ya xwezayî bû hîn bûbûn çawa zarokên xwe hinekî xwedî bikin bo jiyanê bimînin bizewicin ew jî zarokên wan çêbibin erdê wan milkê wan şiklekî hebe xwe xwedî bikin. Yanî taybetî perwerdekirina hûn ê wisa rûn alê pedagojîk an çawa ku hûn perwerde bibin ew sûcê wan tune bû ew zanebûn jî tune bû. Yanî çi dikirin serê sibê heta êvarê basa travma dikirin zarokê xwe re hinekan. Yani yek kesek niha li gel min heye li nexweşxanê. Bi xwe 1938 hingê 10 salî bû teqrîben 8 salî bû. Tenê ew maye hemû hemû malbatê wên xiznê wê hemû wan hatine kuştin. Tenê bavê wê sax mabû, bavê wê jî bore, bavê wê hingê 9 salî bû, ew pişt re çêbû. Bavê wê 9 salî bû. Bavê wê pişt re reviya, bi hinek malbatê xwe re çû Îzmîrê. Li wê derê zewicî, bi Kurdên Elewî re zewicî. Ev nexweşa min hate dinyayê. Ew bav çaxê ku mezin bû bû 18 20 salî, serê êvarê çiqa zarok dibirine razan ku birazin, binivin, bi xew bikin, çîroka Dêrsimê ji wan re digot. Çawa gelê ew ew min zûr za çemê wê sor bûye, çawa serê wan jê kirine, çawa balyoz ser zikê jina xistine, zarokê wan derxistine, yek bi yek her tişt ji wan re digot. Ev nexweşa min e îro ew bi xwe nedîtiye, li wirê jî nejiyaye. Lê hemû peydayên ê travma nîşan dide. Xewna ew ê tê, ew tişt têne ber çavê wê. Yanî dayik û bavê wê hewqa jê re kirine di mejî wê de bi wê perçekî bûyera wê ji yanî ew di wê baweriyê de bi xwe dîtiye, bi xwe jiyaye. Yanî. Bi kultur, bi çand, bi gotin yek derbas dibe. Alê jenetîk em niha tenê lêkolînin em dizanin alê biyolojî îmûn sistema wan kêmtir e. Yani nexweşiyê wan li goriya miletên din nexweşiyê wan zêdetir in. Alê DNA 100% tam îspat tinin lê hine tişt hene ku mecûd e alê stres hene, miyolînîn heye, hine tiştên mecûd e hene ê wan çekî kêmtir in, qelstir in ji ê dinê ê ku ev stres nejiyane. Ser Kurdan niha ser DNA û trawma yanî epigenetik û trawma niha heye lêkolîn tune. Niha me hewl daye cara din jî me got yani ji ber ku mesela pandemî niha em sekinîne em dixwazin teqrîben 4 heta 6000 kesên ên Kurd ji gelek koman em xûna wan bigirin ên îxtiyar ê ciwan ên ha karaset dîtine û ê nedîtine em bibînin ka ser alê DNA di kromozoman de yanî 46 kromozom hene ew hemû agahiyan tomar dike û dide nişandinê. Yani ew winda nabe, ew her dem heye. Cana hene tişt peyda derdikevin, hene tişt dernakevin, lê ew tomar dibe. Yani hemû agahiyên jiyanmayiyê ê organîk û bêguman jî em bawer in ê psîkolojî jî di wir de hatine tomarkirin. Em hêvî dikin em hine tişta di wir de bibînin. Yani wisa diyar e. Bi taybetî jî ku ne tenê nifşek ku bêjim 400 500 salî em karibin îspat bikin. Ji bo me lewma jî tenê ji bo lêkolîna jî lewma jî bi taybetî ÊKK'î, Êzdî û Elewî pêwist in ji ber ku alê zewicandinê û homojen mane. Yani em karin bibêjin 400 500 sal çiqa hindek ev alê biyolojîk alê xûnê nehatine guhartin. Êdin meriv belgî yekî Tirk yekî Kurd re zewicî be yekî Paris yekî Kurd re zewicî be ji ber wê hingê ew xûn û ew kromozom an DNA tê guhartin. Lê ev kesê ev grûpê em bas dikin nek li ew kê jî hene li Amerîkaya Başûr hene ew jî niha pêş 600 salî wek xwe mane. Yani ku em di wan de wan kromozoman de em hinek tişta bibînin gelek faydayê çê bibe ku kam karibin îlacên ê dermankirina psîkolojî jî bibînin. Niha em ser kar dikin. Yani texmîna me ku pandemî rabe heta saleke were em ê hinek tişta em ê bibînin an jî encamê derkeve heye an tune. Gelek spas mamoste saet xweş. Niha ez ê dorê bidim beşdaran. Rewşen Rojistanî tu dikarî mikrofona xwe veke kerem bike. Rewşen fermo. Mamosta Slav. Pirsek min ji mamosta Jan heye. Mamosta Jan got ku em yani travmayê me derbasî bi yani travmayê me derbasî nifşê dî dibin û li semînereke din jî min vê tiştê guhdar kiribû got gotin bi DNA derbas dibe travmayê me de em travmayê dê û bavê xwe bi xwe re bi DNA wek mîras digirin wisa gotibûn. Em çawa li ber transferkirina va travmaya dikarin bisekinin û em çawa dikarin vê vicious circle çawa dikarin bişkînin? Yani va travmayê ku wek mîras didine me em dikarin çawa va travmaya derbas bikin? Yani travmayê me gelek zêde ne. Ê tarîxî, ê malbatî, yani va mîrasê ku dane me em çawa dikarin vê ku Tirk dibêjin kısır döngü em bişkînin? Ya gelo tedawiya ku mimkun e, tedawiya ku ya mirov xwe karibe bike gelo mimkun e. Belê, pirseke gelek zor zor pêwîst e, spas. Em in însan ne qurbanê qedera DNA xwe ne. Yani ji ber ku dayik û bavê me ew derbas kirine, derfet û îmkanetê wan tune bûn ku karibin pê travmayê tê bigihîjin. Pêşî divê em zanîn travma çi ye û travma çawa karin çareser bikin. Ku em karibin jiyana xwe biguherînin, Yekî ku travma be jî dîsa jî kare jiyaneke gelek baş pêk bîne. Di pêşî em tê bigihîjin travma çi ye, travma ji ku derê tê û çawa em karin jiyana xwe wî şeklekî biguherin ku em vê travmayê bijîn yek. Yanî ê ku min travma dîtî ez gereke fer bibim, rast e travma heye lê travma ne jiyana min hemû ye. Bûyerek perçeyekî jiyana min e. Ku ez wê tê bigihîjim û jiyana xwe li goriya wê biguherînim, hingî û bi perwerdeke durist û normal ez zarokê xwe re biaxivim, bi wan re perwerde bikim û jiyaneke wan jî ne gelek alozî be û problem be, ew zarokê min ê ji min baştir bijîn. Travma wan hebe jî kêmtir be. Yanî em dibînin ku nava sê an çar nifşa de ew travmaya xwe ez derbas bike. Karibim kontrol bikim, zarokê xwe baş perwerde bikim, zarokê min jî zarokê xwe baş perwerde bikim, dikeve bin kontrolê. Yani du nifş heta sê nifşan de yani nayê wê watayê ji ber ku hemû dayik û bavê me travmatize bûne, kal û bapîrê me travmatize bûne, heta hetayî zarok û zarokê me jî travmatize bin. DNA tê guhartin. DNA kare were guhartin, lê DNA dibê aktîv were guhartin. Bi jiyaneke guhartinê were guhartin. Yani dibet. Yani ew derfetek heye lê dibê bi zanistî were çêkirin. Ji bo wê jî yek bi şexsî em karin bikin, lê ji bo em karibin civakê jî ji vê travmatîzeyê belkî ew problemeke herî mezin e. Civakê em karin ji vê travmatîzeyê çawa azad bikin, ew zahmet e. Yani ji ber ku niha li Kurdistanê jî şer e. Tiştên qewimî ne. Tu bixwazî nexwazî ew tên bîra min. Lê min teknîkên modern bi xwendevanê cenabê weke we bi pîsporan û di nava civakê de dizde hejmar çi bibin em karin wek mînak ya Îsraîl ku travmayê wan jî hene ên 2000 3000 sal hene lê bi şiklekî niha karin baş bi kar bînin ji ber ku têgihîştine. Ji bo vê jî aktîvîte lazim e, kontrol lazim e, polîtîkeke baweriyek heye ku ji bo civakekê bi hev re kar bikin. Em dibînin li kampên li Kurdistanê ku gelek penaber û koçberê me di wir de ne ku doktor tenin, psikologist tenin, terapîst tenin. Em tenê dibêjin tenê kesek here li gel wan rûnê, silavekê li wan bike, bi hev re biaxivin, ew cana ji hemû dermanî çêtir e. Yani em li goriya derfet û îmkanê xwe em kar dikin. Her tişt cana çênabit. Lê wek Kek İbrahim jî got em demeke globalîzmê de ne. Îro em online wa gelek û hemû perçê dinyayê ne, li Kurdistanê ne, em bi hev re diaxivin. Yani em bawerin vî warê de em karin alê derbaskirina krîz û aloziyan de ji ber ku anê dewletên UN û ew kene konseptê baş hene ji bo gelek şerên Afrîka û derê dinê qewimîne ku em wan hinekî adapsyon bikin, çê bikin, ew em gelek karin sûd jê bikirin ku pê alîkariya Kurda jî me bike. Yek şexsî em karin derbas bikin, nayê wê wateyê ku nifşên dinê jî derbas bikin ku em dê zû xwedî derkevin, ne de mîras. Ya de duwe jî problema herî mezin e hinek konseptên ên ji bo civakî bi taybetî hene ku ev civak ji vê travmatîzeyê azad bibe. Gelek spas mamoste. Niha jî Hasan Ortaç. Hasan kerem ke tu karî mikrofona xwe vekî. Silav êvara baş. Mamoste Jan gelekî spas ji bo vê pêşkêşiya we. Ez vêya meraq dikim bêtir gelo di hunerê de travma travmayên Kurdan çawa xuya dikin? Yanî heta em bêjin huner çiqas kare vêya nîşan bide? Em bêjin hem hunera nivîskî be, hunera dîmenî be, em bêjin ji nav vêya sînemaya belgefîlm e, belgefîlm hinekî di jî em bêjin tam di wextê travmayê de belkî kare bibe şahid û wekî din jî em bêjin sînema çiqas kare vêya hem bi awayekî dîtbar nîşan bide û hem jî piştî vê nîşandayînê çiqas ji wê travmayê bila nîşan bide ji bo em bêjin ew travma hem ew ê bibe îbretek ya jî hem ew ê bibe dîsa bîra kolektîf ya gel ya Kurdan û bi rastî di vê meselê de hinkî hêşê min jî tevlî heve yani meriv kîjan tiştî dibîne derbarê Kurd û Kurdî de meriv bala xwe dide çi pirê cara êş û elem û azarek tê de heye. Îja ev ya heta çi astê normal e heta çi astê em bêjin wê tişta travmatîk careke din bi me dide hîskirin. Vê pirsê meraq dikim, spasiya we dikim. Zor spas kek Hasan. Rastî ku vê demên dawiyê de me gelek medyayên Kurde jî me hinekî rexne kirin ku bûbû weke spekulasyon û şow û yekî xwe kuştiye, 12 kes li verê xwe kuştiye, diçûn malbatên wan re diaxivîn, hîç ne rismê wan diyar dikirin, navê wan eşkere digotin. Yani hine tiştên medyayê etîk hene. Alî din jî berpirsyariya mesulîtiya me heye ku em wan kesanê nexweş nettir nekin. Taybetî wek cenabê we jî got yani Kurd di travma xwe de gelek hasas in. Ew travma gelek derbas nekirine. Ku ez sînemayekê çê bikim divê em nekevine pêşberkekê ka kî çawa kare kî bigirîne. Yani çiqa hestir ez bibarim hewqa filîmê min baş e. Ez çiqa dilê xelkê bêşînim hewqa ew baş e. Yani ew mesuliyetiyeke me mezin heye. Di nivîsên romanên nivîs û dengbêjî û muzîka Kurdan ya kevin de. Dîtina min gelek baş bi kar anîne. Yani hinek nivîsên ên soranî wan me gelek şirove kiribûn. Yani travma tê de heye çawa ye, çawa tune kirine. Lê tiştê tê ez tê dibînim basa travma dikin, basa êş û kul û kedera dikin. Lê dawiyê bi şeklekî de jî dîsa dixwazin bi şeklekî pozîtîf belê em ê bi hev re derbas bikin. Ew pêwist e. Alê din e ku em xwediyê wê mesuliyetiyê nebin. Em zêde têkevine nava travma, hin em şexsa karin rê travmatîze yani dubare travmatîze bikin û em karin kesan dîsa travmatîze bikin. Ew heqê me tune. Yani em nexweşê me çaxê hemberî me rûdinê, em dibêjin em sen travma we biaxin ya pêsî pêwist ew e yek Divê bi zor kesek ser tiştekî neaxive û nexwaze neaxive neaxive. Ya di dua beriye ku sûd travma xwe biaxive, divê em wî wisa amade bikin ku qewet be çaxê ku wê travmayê biaxive dîsa gereke ser piyê xwe bimîne. Yani divê ji wê ji bo wê travmayê ku karibe ser biaxive, hani confrontation em çê dikin lê beriya ku em wene wê derecê divê em hewqa qewet binê ku gava ku em ser biaxivin derbas bike dîsa ser piyê xwe be. Yani ev mesuliyetiyeke huner bêguman heye. Ez şexsî gelek car jî dibêjim bawer kim feyde heye ku hemû hunermendên me ku gelek ji wan re rêz digirim hinekî ser travma û travmaya kolektîf û di mejiyê wan ê kolektîf de tê tomarkirin hinek perwerdeyên piçûk bibînin yani ev filîm çi tesîrê ser welatên bike an ev tesîr ser hinek kesan ên çi bike gelek televizyonên ên ecnebî BBC û CNN wan ez kar dikim çaxem diçine Kurdistanê ew terapîstekî bi xwe re tînin Gavam hevpevîn ware çêdikin. Em îmze dikin piştî ku hevpeyvîn wan re çêkir, wan nexweşên ku travmatîze bûne. Piştî heta hefteyekê divê yekî doktorek an psîkoterapîstek li gel wan be, ji ber ku piştî ku hûn çûn, ji xwe post jî wisa ye, post yanî pişt re dom dike. Hingê êdî ser ser bifikire, heta tehlîke heye ku hinek kes xwe bikujin jî. Ji ber ku ew interview, ew reportaj, hevpeyvîn hewqa zehmetî tê de kişandiye û ew rojnameger çûne, xema wan e filîmê xwe kişandine, çûne xilas. Ji ber wê jî ku alî etîk ev e, gereke piştî hefteyekê jî heta deh roja jî kesek hebe ku wî kesî ku hevpeyvîn çêdike bi wan biaxive. Ji bo filîm û sînema jî mesûliyeteke wisa heye. Lê li aliyê din ê jî ez bawer im alê civakê jî pêwist e em zêdetir ser travma biaxivin Travma bîne naskirin, filîma ser çêbikin, romana ser binivîsînin, lê alê din jî rêyekê nîşan bidin çawa karibin jê derkevin. Yani tenê her tişt xirab, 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 negatîv, rêyeke pozîtîv meriv nîşan nede û mesuliyeteke gelek xirab. Gelek spas mamoste. Nuha jî Ehmed Alan Amedî kerem bike tu dikarî mikrofona xwe vekî. Fermo. Mikrofon vebû? Belê belê kerem ke. Merhaba ji re. Yek do spas û vê keda ta hêja jî. Rastî kek can em wisa birin dîroke kûr em jiyana me di wê derê de derbas bû. Em nifşê heştê nin Bakurê Kurdistanê. Yani mixabin ez ez ser du beşa fikrê xwe bêjim. Yek qetandina ji axê yanî mesela dewleta Tirk em zanin kî yanî usa li ser bingehek ava bûye ji bo însanek tu wî bihelînî gerek berê tu ji axa wî û ji taybetmendiyê wî yê netewî bixewî. Ev ya jî ji ji sirgûnê dest pê dike yanî ji xerabûna em bêjin gunda bajara û wekî din rast e yanî wextê însanek em bêjin civakek ji ser warê xwe koçber bû her tiştê xwe xwenda dike yanî ji xwe niyet jî ev e yanî hişmendiya dîrokî bi axê ve ew mesela xwastî tê hesabkirin mixabin yanî ne akademîsyenê me ne jî em bêjin zêde civaknasê me Yani li ser vê karesata ka tenê Bakur ez bêjim dest me da zêde done tune ne yani em bêjin çiqas însan koçber bûne bi sed hezara zarokê me ew ka wan çawa pêşeroj paşeroja wan çawa bûye di çi rewşê de dijîn psîkolojiya wan çawa ye haya me jê tine yani done zêde tinin lê mixabin em Kurdê li vir. Em bêjin ê Avrupa ev îmkanê me hene yani em li vir ez karim wek nimûnekî bêjim ez zêde dirêj nekim. Psîkolog hevalek me li vir Hollanda hekî kesek ji Kurdistanê hatiye gelek karesat serî wî de derbas bûne. Dibê psîkolojiya me xirab ye ez dixwazim ez xwe nîşan bidim heyet. Heyet rûdine Hollanda heyeta heyetê de Kurdek me jî psîkolog heye. Ji ew ê Hollandî dibêjin tercüman heye. Dibê çi serê te de hatiye bêje. Lawik jî serê xwe da dibêje ew avêtin ser mala min nav ber zarokê min ev ya hanîn serê min. Ez ketim girtîgehê paşê bi kîja rêya min xwe avê li vir. Vana îna nakin yanî dibê însanek ev tişt were serî wî çawa awa kare ser nika bisekine. Erê. Ji evê me Kurd re dibêjin dibê viya rast e. Yani tu bawerî tiştek ew hebe ev ya dibê wala hindik gotiye. Yani ew ê ku wî gotiye min jî derbas kiriye. Ê dibê wê çaxê ne pêwîst e em rapor ew şexsî bidin ji xwe hûn tev nexweş in. Yani hûn tev nexweş in goranî pîvanê me civaknasî û psîkolojiya em bêjin perwerdeya Ewropî. Ji ji ber wî hawê min got yanî li vir em bêjin psîkologê me yan jî civaknasê me ya Ewropa di vî warê de di çewkê de keçikek İbrahim Viago ewka genetîk da lê wek civakî yani di Ewropa de tiştek ewa heye ya jî mimkune çêbe. Spas mafê hevala negirin. Zor spas kek Ahmet. Bêjim pêşî hemû Kurd ne travmatîze ne hemû Kurd ne nexweş in. Ez pêşî wê bêjim ji ber wê ji ber ku eva 70 sal li Ewropa û li Hollanda jî şer tune û azadî tune ev nifşê di azadî û aramiyê de mezin bûne ji ber ku tê nagihîjin travma çi ye ji ber wan ku yekî teşqileke be bisikletekî li Amsterdam ketibe ew travmatîze bûye an pisîkeke wî an kulçikekî wî heşek gez kiribe ew travmatîze bûye Lê ew ne travma ye. Em behsa travmaya şer dikin, travmaya transsenertê ya nifşan dikin. Lê dîsa jî ew travma dîsa ku em jiyane jî dîsa jî hemû pê nexweş nakevin. Yani ew ew pêwist e. Ji ber wê jî lêkolîn ser vê mijarê em niha ku em ser kar dikin sê tîpên travma hene. Niha li Ewropa û roj dewletên wek Amerîka û Ewropa ew ser travmaya şexsî dirawestin. Kesek tiştek hatiye serê wî, ji ber wê jî travma bûye û dixwazin jê re derman û teknîk û terapiyê jê re amade kirine. Hemû teknîkê ku niha çêkirine jî ser esasiya derbaskirina travmaya şexsî ya yek kesekî ye. Em dibêjin ê Kurdan û hinek miletên din jî bêguman sê travma hene. Yek ya me got ku travma derbasî travma nifşên dinê dibe. Sedsala ku heye. Ya din jî travmaya kolektîv e. Yani îro li Afrînê an li Amedê an li Dêrsimê an li Enfal an jî li Mahabad ku ku derê be. Çaxê ku dijmin tê, dijmin nabêje ava ev İbrahim e, ev Ahmed e, ev zam kî ez ê wan bigirim, ez ê wan ceza bikim an şeyî bikim. Enfalê çi bû? Enfal ez ê qewmê Kurda rakim ji holê. Afrînê niha dêje em ê hemû Kurda tune bikin. DAIŞ'ê got em yek êzdî yekî nahêlin gereke hemû wene kuştin. Ji ber ku hemû kolektîv hedef ji xwe re girtin, kirine armanc tune bikin. Ew travma kolektîv zêde li Ewropa tune. Yani ev her du travma transgenerasyonel ya nifşê û ya kolektîv ya travma zanistîna wan jî gelek zêde tune û heta niha jî terapiyên taybetî ji bo wê jî tune. Yani ji bo ku em van hemû her sê travman baş tê bigihîjin ya individual yani ya şexsî ya kolektîv ya transgenerational divê hinekî modelên nû em derxin. Tenê van modela jî em karin terapiyeke durist û rêk û pêk bînin. Ji bo vê jî genetîk jî pêwist e ku genetîk hingê îspat dike. Ev tişt hene, tiştê ku em niha serê bas dikin. Alê çandî em karin îspat bikin. Alê ziman em karin îspat bikin ku hinek gotin û bêje hene ji sedsalan îro heta îro derbas bûne ku nîşana travma ne. Di muzîkê de ku biraderê me niha bas kir, di muzîkê de gelek stranên me hene. Stran em dibînin ê govendê ê reqsê ne, lê di bin de jî muzîkeke şînê heye, muzîkeke xemgînî tê de ye. Çima? Tu dawet kî, tu reqs kî gereke şa bibî, lê di bin de dîsa xemgînî heye. Yani em karin gelek di wan tişta de bibînin, alê civakî, alê aborî, alê çandî, kulturî û heta alê dînî de jî. Yani alê îslamiyê de jî ya îslamiya Kurda hinekî şirove bikin melê me yên berê û niha jî. Malê me bi şeklekî din ê Quranê şirove dikin, Îslamiyê şirove dikin, goriya netew û çanda Kurdî. Di wir de jî hinek tespîtên travma em dibînin. Ê Elewî û Êzidiya û Elheq yan Yarasanan Kakaye jî eynî wisa heye. Yanî ev çar kategorî hatine îspatkirin. Ew ew ser tune, nîqaş ser tune. Tenê tenê ê me hêje maye DNA ye. Ew jî înşallah demekê nêz de em an biraderê me din ê tespît bikin. Gelek spas mamoste. Tenê ji bo agahiyê ji bo Keke Ahmet Aran ez bêjim li Ewropayê tabii li Tirkiye û Bakur çawa tê kirin ez nizanim lê li Ewropayê gelek lêkolînên di warê civaknasiyê de li ser rewşa penaberan û nifşên ku hatine çi rewşê de ne çawa adapte dibin ê vedigerin çawa vedigerin gelo gava vedigerin çi pirsgirêkê wan hene li ser wê lîteraturek pir berfireh heye. Yani tenê ez dizanim mesela li Swêdê û li Fransayê ê Almanya ji xwe wê deh qata ji vana zêdetir be. Li Swêdê û Fransayê bi dehan xebatên di warê sosyolojiyê de di warê de hatine kirin. Yani lê belê qada belavbûna lêkolînên akademîk û lêkolînên populer tiştên cuda ne. Lê di bibliotekên zanistî de, pirtûkxaneyên zanistî de em gelek xebatên wiha dibînin li ser nifşên ku di penaberiyê derbas bûne, nifşên duyem, nifşên sêyem, mesela Almanya û Fransayê dê behsa nifşê duyem û sêyem tê kirin. Ew li ser wan gelek lêkolînên cuda cuda di warê sosyolojiyê de hene. Mamoste Beşîr Melle ji Rojava, mamoste kerem ke tu karî mikrofona xwe vekî. Mamoste Beşîr Mele wenda bû, qut bû qey. Mamoste tu karî mikrofona xwe vekî. Belê çê bû. Nizanim wê kamera te vebe mamoste. Sama hewcî reşî tarî cem. Ha ê tamam kerem bike. Ji ber ku înterneta we jî ne pir baş e normal e. Êvar baş, spas. Serçavan. Ku ev girîngî pir hêja bi rastî ji bo kesayetê Kurd, kesayeta Kurdan û nasnamaya wî hêjayî lêkolînên wiha ku berdewam bin. Ji xwe em Kurd tev di bi vê janê ne, jana ku doktor qala wê dike û bi taybet birînên manewî ji yê bedenî dutaqtir in. Dîroka jan û birînan ji xwe pir fireh û kwîr e. Pirsa min wek nimûne ez ê bêjim, ji wan miletên ku bobilatên êşdarên mezin xwarine, belkî ji Kurdan bêtir cihû ne. Cihûyan çawa, pirsa min ji doktor, cihûyan çawa karîbûn xwe biparêzin û ewqas talanî û êşên ku seranserî dîrokê xwarinin veguherînin hêz û zanînê. Çima em Kurd bi taybet kesên têkildarî vê pirsê aliyê sosyolojî û aliyê saykolojî em vê ezmûna xwe dubare nakin û em sûdê jê nagirin? Belê zor spas Beşîr. Ya mesela ciwer dîroka wan û ya me Kurda belkî hinekî nêzîkî hebe lê alê dinê jî hinekî ji hev cuda ye ji ber ku em neteweke gelek rengîn in hem ol e hem civak ji hev cuda ne û ji destpêkê 10,000 sal heta niha li hemû dinyayê ku cihû hebûn networkeke wan hebû. Yani diçûne li diçî Rûsyayê dixwazî tu cihûyî dixwazî cihûya ew bikî li wê derê komelgeheke wan heye cekî wan heye li wê derê li hev xwedî dertên û xwe diparêzin. Yani ne tenê ji derketina ji Filistîn û ji Îsraîlê ew 10,000 salê ku dom bikirin ticar têkiliyê xwe ji hev qut nekirin. Zimanê wan hate cudekirin, hinek bi rûsî daxivîn, hinek bi îngilîzî daxivîn, hinek bi almanî daxivîn. Lê tenê ku cihû bû ji wan re bes bû ku li hev xwedî derkevin. Yanî ew rêk û pêkin û organîzasyoneke wan 10,000 sal serketî ma. Yanî çiqa kareset dîtin, çiqa tiştên din dîtin. Alê dinê cihû zû fêm kir ku di dewletên ku ew dijîn wek li Ewropa li Amerîka hejmara wan kêm e. Lê ku hejmara min kêm be çawa karim li jiyanê bimînim. Wan tê gihîşt yek ez nikarim şer bikim. Leşkeriyê min têr nakim, hejmara min kêm e. Ji ber wê şer ji bo min feyde tune. Bi taybetî tu tişt ji wan re pêwist bûn. An sê tişt yek divê em hev bigirin qewmê me tune nebe. Ji ber wê ew network û ew komelgeh û sazî û dezgeh çêkirin hemû dinyayê. Ya diduwa wan got divê alê aborî de gelek em qewet bin. Ku alê aborî de qewe em qewet bin sozê me ê di wê dewletê de derbas bibe. An kes me em karin xwe biparêzin. Ya sisiya jî ilm bû, zanistî bû. Yani em Freud bibînin, em Einstein bibînin, em tam kî bibînin karin niha bi hezaran lêkolînê ku dinya guhartine hemû esasê wan cihû ne. Wan tê gihîşt ku van her sê esasa tenê karin jiyan bimînin. Ême em Kurd ew dezgeh û saziyê me îmkanetekê me tune bûn. Hê nû me dest pê kiriye em tê digihîjin ku em karibin jiyanê bimînin. Me tenê bi şer nabit. Şer belgî metodeke, azîneyeke an alîkariya armanceke siyasî bike. Ez em karin gelek ser biaxivin. Lê divê em Kurd ser bifikirin em çawa karin li jiyanê bimînin, miletê me çawa kare li jiyanê bimîne, çi ji me re hewce ye. Erd heye yani li goriya cihûya esas hinek avantajê me tiştê me ji wan çêtir in. Hê jî 30-40 milyon Kurd ser erdê xwe ne. Belkî ne destê me de be, lê dîsa jî em ser erdê xwe ne. Yani em çawa karin bifikirin, em Kurd karin li jiyanê bimînin, çand û kultur û xwe biparêzin, alê zanistî em qewetir bibin, alê aborî qewetir bibin, lê esasê wê jî Kurdibûn e. Yani yekî gava ku gelek zanist dibe an aboriya dibe em dibînin dibêje ez ne Kurd im. Yani ew Kurdbûna me alê dîrokî tam qeweta wê yeke gereke sloganiyê derkeve. Yani Kurdekî gava ji Kurd e. Ez nabêjim netewmendî be an bibe kesekî radîkal. Tiştekî xwezayî ye ku ez nasnama xwe derkevim lê divê em hinek şaxên nû çêbikin çawa em karibin nesîlên xwe ê dinê bi zanistî li nava Kurdistanê û dervayê Kurdistanê wisa perwerde bikin ku ew perwerdekirina wan li hemû dinyayê bibe astayeke herî bilind. Alê aborî em çawa karibin heqa aborî em çê bikin ku tesîreke me ser çê bibe. Jixwe dewlet hingê wisa çê dibe gava ku alê zanistî û aborî û rêk û pêke te hebe ew erdê jixwe dikeve bin destê te. Ew ê der û dûrê te wisa zêde nikar hêz bimînin. Ser alê travma Yahudiye bi taybetî ji di ola xwe de di rîtual û seremoniyên xwe de ew bîranî çêkirin. Yani her sal rîtualê wan hene bêje em gereke ji bîr nekin. Niha mesela ew filmê Los Angeles arşîvek heye ji aliyê ew çi rejîsorekî herî meşhûr heye Amerîka bi xwe jî Yahudî ye. Her sal 100 milyon euro dide wan tenê ji bo hemû dinyayê Yahudî li ku derê bin bi wan re hevpevîn çêbikin ew jiyana dîrokî ku hatiye serê wan were arşîvkirin ku ji bo dîrok nemire. Gava dîrok nemire, dîrok dibe perçeyekê jiyana îro ya sibê. Yani ew şowa arşayv hene, arkayv hene, şowa arkayv li hemû dinyayê, li hemû welatî arşîvek çêkirine li wê arkayvê hemû çand, ziman, kultur tomar dikin. Yek tiştekî nahêlin. Niha dema teknîkî tije hesantir bibe. Berê bifikre beriya 100 sal 200 salî yekî dişand sê hêve here Îranê li Îsfahanê komeke piçûk ya Yahudiya li wêrê hebû here bi wan re hemû hevpevîn çê bike, hemû tomar bike, hemû tişta kom bike. Diçûn dikirin. Niha rehettir e. Yani ji bo em tarîx û dîroka xwe ji bîr nekin ez bawer im ev kesên ê niha jiyanmayî îxtiyarê me bi taybetî li Kurdistanê û dervayê Kurdistanê em arşîveke kolektîf çêbikin ji bo ev mecûyên kolektîf winda nebe. Ku mecûyê me kolektîf dîroka me winda nebe, em karin çêtir van travmayê xwe jî baştir derbas bikin. Ê dinê jî tabî taybetiyên taybetiyên Cihûa û İsraîl jî hene ku hine tiştê me nêzîk e lê her tiştê me jî ne weke wê ne. Gelek spas mamoste. Niha jî Hisên û Derya ka em û em û şensê xwe bi kîjan ji me re derdikeve. Hisên kerem ke ya jî Derya kerem bike. Mamoste Hisên dora xwe daye dora min e. Tamam fermo. Gelek spas dikim mamoste hem ji bo te hem ji bo mamoste Jan. Xebateke gelek hêja ye rastî jî. Ez dixwazim a rast hemû pirsê me belkî pirsekin. Hemû li ser çareseriyê vê pirsa bingehîn e. Li ser başkirina derûniya Kurda û ya me kesan e. Yani ez bi xwe şexs mesela yani min haj xwe heye. Ez zanim dayika min bavê min çi rewşê de mezin bûne yan ji bapîrê min heya ez analiza wan dikim dibînim lê çareseriyê di xwe de nabînim. Yani ez ê çawa xwe baş bikim, xwe çawa ji travmayên wan rizgar bikim tiştekî nû daynim ku da ku ez vê dewrî zarokê xwe nekim. Yek vaye yek jî ji aliyê gelan de cî va heman tişt ez bawerim. Yani gelek Kurd û Ermen mesela em bêjin gelek jenosîd dîtin. Ji bo vê jî mesela çawa ew jî mamoste Jan tişka berê jî behs kir. Got mesela nexweşekî min hebûye ji Dêrsimê bûye ez bawerim çûye aliyê Îzmirê û zarokê xwe re her şev wekî çîrokekê travmaya xwe yanî ew tiştê ku dîtî digot. Yanî ew ji zarok re bûye travma. Lê ji bo ku ew ji bo zarokê me re nebe travma û zarokê me hay ji dîroka xwe jî hebin. Yanî ji bo ku xwe bîr nekin û em bêjin ji bo gelê xwe tiştekî baş danin holê mirov çi bike rêyeke çawa Yani mamoste İlhan karê pêşniyar bike ji bo ku em jî xwedî zarok in. Em naxwazin travma bi wan re jî çêbe. Spas dikim ji bo we her du jî gelek spas şev dem baş. Spas. Yani ku ew ji xwe bîr û baweriya we heye yani û niha têgihîştine ku divê meriv hinek hine tişta haydar be. Hine tişt meriv zaroka re bibêje gereke li goriya temenê wan meriv ji wan re bibêje. Zarokekî 4, 5, 6 salê ku çîrokên ên gelek nexweş û xedar û kuştin ew zarok wan tiştan tê nagihîje. Ê dest pê bike ê memilû û xemgîn bibe. Ji ber wê her dem mirov dizanîbe di çi temenê de meriv çawa zarokê xwe kare perwerde bike. Nayê wê wateyê ku em qet zarokê xwe re basa dîroka Kurdan nakin. Na mecbûr in basa dîroka Kurdistanê bikin. Em mecbûr in basa travmayên ku hatî ser û kal û bapîrê me lê bi şiklekî durist ku karibin tê bigihîjin. Ev hatiye kirin lê rewşa me niha baş e. Em tê jê fehm bikin, em nasnama xwe xwedî derdikevin û rojana zaroka jî gelek gelek normal be. Ew zarok ê bileyze, ê bigirî, ê biken be û nê şer bikin bi hev re dayik û zarok. Yani ew jiyana ya adî ya normal gelek neyê guhartin. Tiştê ez dibînim taybetî gelek hinek îxtiyaran ku ew travma derbas kirine serê sibê heta êvarê ketine nava wî filîmî weke filîmekî yê her dem jê dernakevin. Can cana tê bîra meriv, can cana mirov kare xemgîn bike. Di alê terapî de, alê derûnasî yanî dermankirina, îlackirina derûnî de em dibêjin travma înkar nekin. Wan travma mejiyê we de hatiye tomarkirin, ew jî bûye perçekî nasnama min. Çawa ez nasnama xwe înkar nakim, ez travma xwe jî înkar nakim. Lê bi hinek teknîka, bi hinek zanebûn û perwerdekirinê ez karim travma xwe kontrol bikim. Mesele kontrolkirin e. Ku ez kontrol nekim, ew bi xwe min kontrol dike. Ez dibînim rojek hîç bê sebeb tiştek tune gêlî tê, ez xemgîn dibim, ez melûl dibim. Ez televîzyonê temaşe dikim, ew tiştê dayik û bavê min ji min re gotiye an min bi xwe dîtiye tê bîra min. Ji ber ku ew kontrola min derbas dibin. Ew ew semptomên travma jiyana min û min bi xwe kontrol dikin. Em terapî de fer dikin heye lê kontrol dikarî bikî. Kontrol divê destê te de be. Lê dîsa jî ez ji bîr nakim. Ku ew ez fer bûm wê tiştê, hingê ez karim zarokê xwe re goriya temena wan û demê wan ez ê ji wan re bas bikim, ji wan re binivîsînim, em ê bi hev re rûnin û biaxivin. Ji ber ku ji xwe dibînin. Yani zarok gava ku bibêjin temenê 6, 7, 8 salî û ne li wê derê bêjin ew ê televîzyonê temaşe bikin an zarokê cînarê wê bi wan re biaxivin ser wan tişta. Ji ber wê zarok jî dibin bin perwerdekirina kontrola we ya pedagojî bin. Ser travma biaxivin lê jiyaneke aktîv, normal, azad, aram ew zarok jî divê bijîn. Heqê wan heye cana hêrs bibin, heqê wan heye cana bikin, heqê wan heye cana hine sinirê derbas bikin ku dayik bav bê nekêfxweş. Dibe ku zarok in. Lê mîrasa mîrasa me ya Kurda bi ziman, bi çand, kultur û dîroka me ku girêdayî travmaya jî em karin bidin zarokê xwe ku ew zarok ew têgihîştin bawer bikin lama jî min got ew zarok ê zarokê din hê qewettir bibin hê hêztir bibin ji ber ku ew dibine xwedî mîraseke ku dayik ku ne hewcî şer bikin ji ber ku dayik û bavê wan bapîrê wan gelê wan miletê wan Eva 4000 sal zêde ye ser piya maye. Yek miletekî ji min re nîşan bide ku hewqas kar ve ser piya maye. Yani ev serbilend, serbilindiyeke tenê em travma de nemînin. Tiştên pozîtîf çi ne? Tiştên baş çi ye? Ne tê wê tê wê diyarkirin ku em hemberî van karasata hewqa em ser piyê xwe mane. Nexwe divê xwezayê qeweteke wisa di me de forme şiklek dayê ku em karin gelek pirsgirêkê din jê demê çareser bikin. Ji bo zarokên me ku li Ewropa li Kurdistanê dijîn, îro ez başûrê Kurdistanê ji ber ku wir mamoste ve dibînim, ji bo wan gelek hêsan e. Yani ew zanin anfal û çi hatî serê wan, lê em dibînin telebê me ê wê derê gelek zîrek in. Çima zîrek in? Ji ber ku dîroka xwe ji bîr nekirine. Ji bo ku zanin serê çiya çawa hatî serê dayik û bavê wan, qedrê zanebûnê, qedrê jiyanê, qedrê xweşhaliyê, qedrê kêfxweşiyê karin çêtir bibînin. Yek kesekî ku di doje û cehnemê de derbas bûbe, ew zane jiyan çi ye. Yani ew pêwîst e em qedrê jiyanê bi wan bîne têgihiştin û em dîroka wan wan bîne naskirin. Gelek spas mamoste. Ez di ber pirsên ku nivîskî tên jî ez wan dinerim carna gavaz dibînim ku ew pirsên nivîskî ji aliyê hevalên din hatine pirsîn ez hewce nakim wan ji nû ve bipirsim ji ber ku di nava wê de ew pirs kêm zêde nêzîkî hev dibûn lê carna hin tiştên wek çavdêriyên ecîb jî mesela hevalekî nivîsandiye gotiye bila mamoste can ji me re behsa Ehmedê Xanî bike. Yani Ehmedê Xanî ew şixulê we ye. Erê ew hefteya bûrî bû Lîzenberg behsa wê kir dibêje ya saetekê behsa homoseksualîtê kir ez aciz bûm. Kekê hêja ev ders ne dersa Ehmedê Xanî ye ev ders de psîkolojiyê ye. Ya duyem babeta Lîzenberg li ser homoseksualîtê nebû li ser cinsiyetê bû. Cinsiyet tiştek e, homoseksualîte tiştek e. Tişta tev li hev nekin. Û dersa Lîzenberg di wê pirsê bipirsin, mala we ava dîsa jî. Kekê Robar kerem bike, fermo. Kekê Robar tu dikarî mikrofona xwe vekî. Silav û rêz û şeva we bi xêr be. Doktor di pirsa min hene. Ez bixwe nêzîkî 5 sala du yani di meselê travma de ez kar dikim sendrom de û bi penaber re. Pirsê yekem ez mîsalekê ez bêjim zarokekî biçûk yani stranek Helepçe dibîst paşê straneka Zînê dibîst çiçikê mezin bû sal 1998 ew suretek dît resmek televîzyonê dît birêz Ocalan çû hatiye girtine. Piştî wê bav dibêje dibêje hûn lazim bixwînin hûn qanûnê bixwînin hûn yasa bixwînin kesî me tine ye. Pirsê min li vir e mamoste doktor eva travma ye lê xewn e wekî Alman dibêje Wunsch e em ê ez ê çawa ji hev derxim ku eva travma ye bavê wî daye zarê xwe û zarê xwe jî niha ez jî zarokê layê min sê salî evê re dibêjim xanima xwe re dibêje layê min jî heqa hiqûq bixwîne. Eva travma ye lê xewneke lê wekî Alman dibêjin Wunsch e wish yanê rexbeteke. Ez ê çawa ji hev derxim? Ez ê çawa zanibim? Mumkin e em giştik dibêjin ez dixwazim layê min tiştekî bixwîne lê lê bingeha wênê ez ê çawa ji hev diderkim? Pirsê duyem îdeolojî û bawerî. Em bêjin însanek 28 sala di zîndanê de be û niha yanê îlac û îlac dibe û Eger ji nişka ve baweriya wî kêm bibe, bi ew bi tiştê pê bawer dikirî rojekê baweriyê wî sist bibe. Ez dikarim bêjim ji nişka ve mumkin e PTBS vê re çêbibe ew piştî ê travma yanê piştî ku bûyerê ku tê serî wî ji nişka ve PTBS çêbibe ji ber ku baweriyê wî kêm bû bi tiştê hatî serî wî ketibû zîndanê 28 sal e ji bo miletekî ji bo gelê xwe û ji nişka ve em bêjin baweriyê wî sist bibe yanê tişt were sêre bawerî ez dikarim bêjim ji nişka ve PTBS were serî wî spas ev û pirsê min mamoste. Gelek spas. Ya ser zaroka rastî mesela hiqûq û yasa ew jî taybetiyeke Kurda ye niha mesela li zanîngeha Almanya li Bochumê an jî li Bielefeldê û li Marburgê teqrîben niha 300 heta 400 kesên telebeyên Kurd hiqûq dixwînin. Bi taybetî niha zêde Kurdên Elewî û Êzidî hiqûq dixwînin. Hejmara îstatîstîk. Du meriv xwe pirse çima li hiqûq yanî yasa neheqî dîtine çima dixwazin taybetî li heqiyê digerin. Li Bakurê Kurdistanê jî taybetiyeke wisa yanê ku em dibînin hejmareke hiqûqnasên Kurda li Tirkiyê gelek mezin bûye. Yek yek car piştî Demirtaş wan jî bû populêr niha gelek dîsa wan jî dest pê kiriye dixwînin. Lê gotina we yek ew rast e belkî di hundirê me de her dem em li hiqûq digerin. Rastiyê digerin ji ber ku neqî hatê serê me em dixwazin neqî bi şiklekî yasa were cîkirin. Belkî ev jî peyameke mîraseke me ye ku em me daye zarokê xwe ji ber ku alî gotin û tiştê hatî serê me em her dem bas dikin ew zarok jî dixwazin bi şiklekî hiqûq balanse bikin. Zarok travma ya ne travma travma ji cem me alê tipî û psîkolojî gelek şertê wî hişk hene. Yani her kes em wisa rehet nabêjin travma ye. Travma ye taybetî PDBS an PTSD şertê wê hene. Em ê vê hefte were dersa de taybetî hemû şertê wê kriteriyê kriteriyê wan diyar bikin. Ku wan şerta kriteriya neyne cî neyne hingê em PTSD bahsa PTSD nakin lê em karin bêjin travma heye. Travma çi ye? Tiştek hatiye serê wî an bapîrê wî hê jî bi wan re di vê mijarê de şiklekî meşgûl dikin û nikarin çareser bikin lê negihîştiye kategoriyeke nexweşiyê. Xewna dibîne, tirs ketiye dilê wî, alê laşê wî nexweş ketine, alê psîkolojî gelek tişta navê tişta ji bîr dike, konsentrasyona wî tune yanî gelek şertê wisa taybetî hene ku ew tune bin tenê travmake heye ku alê kulturî anê alê çandî derbasî ê dinê nifşên dinê dibe. Ser pirsa wê duyemîn gelek pêwist e. Min nekî bas kir ku îdeolojiya meriv hebe, baweriya me gelek qanûn be, qanûn be, bi qewet be, bi hêz be, kare sed salî ji zindanê de bimîne, ew kare wê travmayê kontrol bike. Ji ber ku nahêle travmatîze be, ji ber ku ew îdeolojî wî ser piyê wî dihêle. Travma heye, lê travma kontrol dike û travma dide aliyekî. Destûr nade travma ku şiyar bibe. Ji ber ku mejî wî bi îdeolojî wê travma kare kontrol bike. Roja ku ew bawerî şikest, ew travma ê şiyar bibe. Dixwazî bira 28 sal be, dixwazî bira 100 sal be. Ji ber ku ew travma heye, Hinek kes hene karin wê travmayê kontrol bikin û pê bijîn. Îdeolojî alîkarî dike ku wê travmayê kontrol bike. Çaxê baweriya wî şikest, îdeolojiya xwe bawer jê nekir, ew hingê ew jê travmatîze be. Em gel leşkera jî dibînin, gel DAIŞ'ê jî dibînin, gel ên kesên radîkal jî dibînin. Yani alê şirovekirinê çand, kultur û bawerî ji alê yani ez elmî şirove dikim şaş fêm nekin ê kesek kimek baweriya we ji pol hebe gelek rêzdar im jê lê alê elmî û zanistî ol û çand hatiye dinyayê ji bo însan karibe vê dinyayê fam bike ji bo alê civakî em karin bi hev re bijîn. Rêyê nîşanî me dide perspektîf ji bo paşerojê û ji bo îro karin em hev re bijîn. Lê gava ku kultur û çand an jî bawerî ol bibe îdeolojî her merhemetiya xwe û însaniya xwe winda dike. Ji ber ku dibêje kesî weke min nefekire, kesî weke min nejî heqê wî jiyanê tune. Hingî kultureke bilind an însanekî bilind û însanekî nizm wek Naziya ê faşistên ên Almanya pêkin eynî wisa kirine. Lê bi kurtayî ser pirsyara cenabê we îdeolojî kare mirov biparêze ku mirov nexweş nekeve. Û dema derketina PDST ne girêdaya sala ye. Em dibînin kesekên ên şerên cîhanê ên dewmî li Almanya ku 30-40 sal zarokê xwe re meşgul bûne, mala xwe ava kirine, hemû tiştane ew travma dane aliyekî. Piştre zarokê wan ji mal derdikevin. Yek kesekî wan nemaye tenê serê xwe dimîne li ciyekî. Êdî êdî dest pê dike dîsa tê bîra wê. Heta hingê zaroka xwe ve meşgul, şixulê xwe ve meşgul bû, tiştekî din ve meşgul bû, karibe bide aliyekê. Yani dema derketina PDS tune, karê her dem derkeve. Spas mamoste. Niha jî Bahatîn, Bahatîn kerem ke. Du pirsê dawîn in ji ber ku paşê divê em şeva mamoste jî giştî terxan nekin ji xwe re. Kerem bike Bahatîn fermo tu karî mikrofona xwe vekî. Dengê min tê mamoste? Belê dengê te tê kerem. Dem baş mamoste xêratina we dikim ya hemû hevala jî. Pirsa min ev e mamoste yanî ya giş ya rastî di hemû pirsên hevala de belkû min kêm zêde tişt jê girtin lê ez vê tisê bipirsim. Travmayên berî şer. Ez ê behsa vê bikim. Yanî mesela şer wisa wekû meraqekê şer bi xwe jî wekû qadekê wekû mekanekê tê hilbijartin ji bo ji bo travmayên berî şer ku ji wana bên rizgarkirin an jî mirov ji wan travmayên berî şer bifilin. Mirov dema ku lê dinêre gelek kes çi bi daxwaza xwe be an jî çi ji ber hin sedemên dîtir be dema ku tev li şer dibin pirsgirêkên derûnî dijîn yan jî travmayên wan hene û şer hildibijêrin. Di vira de şer wekû mekanekê tê hilbijartin ku bikaribe xwe ji wan travmayên xwe rizgar bike wekû stargehekê. Ev şer jî dema ku mirov pênase dike nexwazim em vêjin qad dîsîplînên din ên heyî de jî li ser başiyê meşrûtiyetekê çêdike. Yanî ji bo ku tu baş bî meşrûtiyetekê dide kirinê de dema ku mirov bi giştî lê dinêre jî vê tiştê dibîne nizanim belku min wê tiştê dît gelo mamoste ser vê tiştê çi difikire min xwest ez vê bipirsim spas mamoste. Spas. Pirsa pêşîn têgihîşt ya dinê tamê baş tê negihîştim belkî karim dubare bikim lê ya pêşîn bersiv bidim ku min şaş fam nekiribe yanê şer weke mekan yanî hinek kesên travmatize bûne ji ber ku travmatize bûne bêşdarî şer dibin. Hingê wisa be divê hemû leşkerên cîhanê pêşî travmatize bûn bêşdarî şer dibin. Hemû kesên ên Daişê ku travmatize bûne lewma bêşdarî Daişê bûne. Lêkolîna me bi Daişa re çêkir, nexweşiyên derûnî li gel Daişê kêmî 1% e. Nexweşiya wan ê derûnî tune. Îdeolojî heye, bawerî heye, armanca wan ê gelek cuda hene. Hemû leşkerên pêşmerge û gerîlayên Kurd ku pêşdarî şer dibin, azad, serbest, hemû ne travmatîze ne. Belkî hinek hebin, ez nabêjim hinek tune. Bêguman her dem hejmarek heye lê bi gelemperî em nikarin bibêjin ji bo ku travmatîze ne şer ji bo wan dibe mekanek ji xwe re bi kar tînin. Hinek kes hene ê ku travmatîze bûne şexsiyetiya wan gelek agresîv heye, sert in, hişk in, li tiştekî wisa digerin. Kek İbrahim belkî zane ew leşkerên taybetî ên Fransa hene legyonê hene ew ew hinek patolojiya wan hene ew diçin taybetî ji bo pera bide me em ê ji bo Fransa hene Afrîqa hene dereke dinê em ê şer bikin. Di wan de hinek sosyopatî heye lê ne travma heye. Yani travma dîsa tiştekî din heye. Hinek hene em dibînin li Afrîqa wan kêfê û zewqê dibînin ku kesa bikujin. Lê taybetiyeke şer jî heye. Çiqas di nava şer de tu bimînî, çiqas demeke dirêj be, em ji bo zarokên ên girêdayî DAIŞ'ê dibînin ku beşdarî DAIŞ'ê bûn û zarokên ên şervanê ku li Afrîkayê zarok in 6-7 salî 8 salî ne beşdarî şer dibin mecbûrî wan direvînin dibin. Piştî salekê du sala fer dibin xelkê çawa dikujin. Piştre ji bo wan dibe gelek adî gelek normal. Piştî demekê ku çiqas nava şîdetê bin êdî dest pê dikin kêf jê dikisîn, kêfa wan tê. Hez dikin. Weke çawa evîneke gava yekî dikujin qey dibê çixareke dikişîne, alkoholeke dikişîne an îlaceke serxweşiyê dikişîne. Yani meriv çiqas nava şer de be, meriv ferî şer dibe û meriv hîlmê ên însaniyê winda dike. Ber ku mirov hîn dibe. Li Ewropa sala 1618 heta 48 30 sal bê qutkirin şer hebû. Bê qutkirin taybetî li Ewropa hebû. Li wê derê hemû pêngavên ên sivîlîzasyon û medenî winda kirin. Ew kesên nava şer de mezin, nifşa ku mezin bû 30 salî, ji xeyna şer tiştekî nas nedikir. Çaxê azadî çêbû, gelek şaş man, şok bûn, yanî ev çi ye? Ji ber ku ji bo wan kuştin û şer normal bû. Yani em kurtayê her kesê ku nava şer de ne ji bo travma diçe, şer kare kesî travmatize bike. Lê di nava şer de jî ku hinek bûyerên têne serê meriv, em ê bi taybetî ji xwe ev diyagnoz û teşhîsa PTSD ser esasên ên şervanên leşkerên Amerîka ku çûne Vietnam û vegeriyan û gelek hatin guhartin ser wê bingehê hate derketin. Heta hingê zêde travma baş nedatine naskirin. Lê dîsa jî ew hemû kesên çûne Vietnamê hemû kes ji wan jî travmatîze nebûn. Yani navbera wan ew hemû leşkerên dibêjin nava 120 25 travmatîze bûne lê 175 travmatîze nebûne. Yani reqam wisa ne scientific yani alî lêkolînî wisa ye. Belê. Ez bawerim Bahatîn pirsa te ya duyem tu dixwazî dubare bikî Bahatîn kerem bike. Ji xwe zaten mamoste bersiva pirsa duyem de ya rastî ji xwe min ji bo hemûyan negotibû bes ewnê hin kesê ku wisa travmatîze bûne beşdarî şer bûne û piştî bi rastî jî mesela ji şer rizgar dibin an jî ji qada şer dûr dikevin wê travma xwe hê jî didine jiyan didin mirov hîs dike yanî li derdora xwe jî vê tê dine destnîşan kirin. Ji xwe ev jî wekû meşrûtiyetekê êdî li ser hemû civakê dane qebûlkirin mamoste ji xwe behs kir wek wan re jî spas mamoste disa. Durust e. Bawer kerem ke bawer pirsa dawîn fermo tu kare aktîf bike mikrofona xwe. Mamoste var baş ez silav civatê hemû çikî dikim. Mamoste min serê wê de pirseke min hebû hevala derya û pirsa min kir mamoste bersiv da ez gelekî kêfxweş bûm. Serî de min destê xwe dabû mamoste. Wala cem tu ê herî dawî xuya bû. Çê dibe mamoste tiştik nabê. Mamoste ez dixwazim pirseke tenê mamoste ew jî pirsa min wekî hevala derya bû. Yanî dema meriv nexwaze wa tramvayê xwe ji zarokê xwe re bêje yanî ji ber ku reşbinî nebin ya de jiyanê neyînî nemêzênin çunki tramvayê ku kurd derbas dikin rastî jî hineke giran in. Ê çawa ew zaroyên me meriv nas kin dema meriv jî nas nekin mo behsa kerasetê serê Kurdan re derbas bî ji wan re nebêjî ew zaroyê dejenere bin asîmile bin ev jî ye mamoste çunkî em nava vê nakokê de rastî jî em çûn tên. Mamoste got yanî bi şêweyekî welê ho bêjê bi ji alî pedagojiyê ve dexna newê ji bîr kirin. Bi rastî jî ev jî barekî giran e yani. Dema wa tramva min zaroyê xwe re nebêjin em çawa û ev pirseke min e mamoste bersiv dabû zaten mamoste dibêjim. Mamoste însanekî got tramvayê mezin derbas kir piştre bi giştî kîjan nexweşî lê derdikevin. Ez dixwazim vê pirsê jî bikim û tiştekê dijî mamoste ev salan e serê min de ye ez dixwazim em meraq dikim mamoste. Mamoste serê wê de dema ku wiha got ku miletê Kurd xurt e bi rastî jî qayîm e heta niha ev qat tramva derbas kirine ama ser piya ye. Ji vêna tiştika te bîra mamoste bi rastî jî însanên Kurdê qayîm li ser piyayê gomayîn. Gelo yê ku dilzîz û hestiyar bin zû dimirin tovêya dewam nakê. Ev ne ji bi rastî ev sala di serê min de yani însanî hestiyar bin zû xwe tavêjine şoreşê wekî dî jî bi nexweşiya dikevin ama însanî ji aliyê çawa dibêjim derûniyê ve bi qewet bin ser piya dimînin. Gelek spas dikim min ez xweşiyê dê var baş mamoste biçekî dirêj çêbû bibûrin. Ez kurt bersiv de hinek pirtûkên niha li Almanya jî bi Kurdî û bi Almanî û bark bi Îngilîzî jî hene ji bo zaroka ku çawa travma tê bigihîjin. Yani hine hine tiştê wisa hene yani berhemên nû çêkirine ku meriv bi xwe jî nikaribe baş zarokê xwe re şirove bike travma çi ye. Meriv kare bi alîkariya wan pirtûka jî hinekî weke çîroka mesela hatine çêkirin goriya temenê wan emrê wan ji wan re bas dikin yani ew tiştekî meriv kare bi wan zarokê xwe re biaxife û ne hewcî tirsê lê divê meriv zanîbe çi heta çi derecê û çawa bi taybetî meriv çi ji wan re çi bêje. Nexweşiyên ji xeyna Posttraumatik yanî travmayê ew dijin comorbidity yanî bi nexweşiya travmayê teqrîben kêm zêde du sê nexweş her dem pê re hene. Yek ya herî zêde bi travma re depresyonê ye, nexweşiya depresyonê ye ya duwemîn. Ya sêyemîn anxiety yanî tirs heye, şiklên tirsê hene, îzolasyon e, panîk e, nexweşiyên din hene. Ya çaremîn ya herî mezin cem Kurda jî ku zêde peyda dibe êşa laş e. Yani serê êşê mîgrên dest pê dike, serê mirov dêşe, pişta meriv dêşe, bedenê meriv bi taybetî dêşin. Ji ber ku alê edeta nasandîna derûnî li cem Kurda û edetên ên kulturî ji ber ku zêde derûniyê nikarin baş şirove bikin. Ji ber ku em Kurdistanê jî em dibînin Duhokê ji zanîngeha Duhokê nexweş tên gel me ya dibêjin ya mamoste em cem we biaxivin çi feyde jê çi bibe ka dermanekî îlacekî bide min ez herim bira çere. Yani di wê baweriyê de ne îlacekî bi xwe di mejiyê wan de hemû travmayê xilas bibe. Xwezî wisa bûna me jî hingê nehewce bû. Yani nizanim şuxulê psikolog an şuxulê terapîst çi ye. Ji ber wê jî ku ez wan nizanîbim ez bedenê xwe diyar dikim nexweşiyê xwe yê derûnî. Ji ber wê jî gelek nexweşiyên bedenî ên laşî ew dijin somatoform disorder yanî sebeb psikolojî ye lê beden û laş de tê diyarkirin. Yani sedema wê bi taybetî ew e yani em karin bibêjin ew sê çar nexweşiyên ku PTSD re derbas bin. Pirsa we siyem ji bîr kir rastî û kurtay cenabê we dîsa bas bikin. Gelek spas mamoste. Mala te ava ez spasiya hemû hevalan dikim yê ku beşdar bûne û pirsên we yên ku nivîskî hatin min hemû dîtin min ji we re nivîskî ji nivîsand. Mamoste ji me re şandiye çavkaniyên ser vê mijarê weke bîbliyografya ji me re şandiye me di pirtûka lêkolînê de çap kir. Mamoste ez ê ji te re jî sibê bidim postê ji bo ku nava çend roja de û pirtûka me ya ku çap bûyî bigihîje destê te. Pîroz pîroz be. Gelek spas mala te jî ava tu jî beşdar bû bû xebata xwe ya baş. Ez ê li ser çavkaniyan ji hevala re bişînim ser koma agahiyan ji bo kesê ku dixwazin kûrtir herin, dûrtir herin dikarin çavkaniyan ji bibînin. Mamoste weke her car weke adetî ez peyva dawî ji te re dihêlim ji bo xilaskirina dersê kerem bike mala te ava dîsa ji bo tu beşdar bû. Ya spas dikim gelek pirsa we hêja hebû rastî jî gelek kêfxweş û xweşhal bûm ji ber ku dibînim gelek birader xwişk û birader van mesela de alaqdar in tişta gelek zor baş dizanin ji ber wê jî gelek spas ku we gudarî kir ji ber ku mijareke Çiqekek İbrahim gotî jî beşdarî vê dersan bibe ya min got çi şixulê min gel we ye hûn hemû alê bêje û zanistî û dîroknasî ne ê psîkolojiyê bibêjin Doktorê dîna li gel we çi bike yanî ji ber wê dîsa jî min dît gelek bala we dikişîne van mijarê zor spas careke din ji xwe ya dersa duwemîn em ê bi taybetî ser PTSD bisekinin zor spas û şev baş gelek spas min dixweşî de. Gelek spas. Xatirê we. Serçava. Zanîngeha Kurdî ya Online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin.